Da xortanî lê dîne lê lê dîne lê dîne tew dîne Tu mirada xortanî lê dîne lê lê dîne lê dîne tew dîne Gerden sisê xor mircan lê dîne lê lê dîne lê dîne tew dîne Gerden sisê xor mircan lê dîne lê lê dîne lê dîne tew dîne Tu mirada xortanî lê dîne lê lê dîne lê dîne tew dîne Tu mirada xortanî lê dîne lê lê dîne lê dîne tew dîne. Tu civata xortanî lê dîne lê lê dîne lê dîne tew dîne Tu civata xortanî lê dîne lê lê dîne lê dîne tew dîne Tu miradê xortanî lê dîne lê lê dîne lê dîne tew dîne Tu mirada xortanî lê dîne lê lê dîne lê dîne tew dîne. Roj baş, siba bi xêr, silav û rêz temaşevanên hêja, em ji stûdyoyên TRT Kurdiyê pêşberî we ne. Dawiya heftê dest pê kir. Belê temaşevanên hêja, em ji bo we her hefte mijarên girîng amade dikin. Îro jî mijara me gelek girîng e, gelek xweş e. Em ê behsa mudaxeleya ewil bikin. Gelo mudaxeleya ewil çi ye? Rewşên wekî naxweşî an jî di birîndarbûnê de ji bo rewşa mirov xirabtir nebe, Mudaxeleya ewil gelekî girîng e, em ê jî îro behsa wê bikin. Hûn jî dikarin pirsên xwe ji me bipirsin an jî mesajeka we hebe ji ser WhatsAppê hûn dikarin ji me re bişênin. Telefona me 0506 657 53 62. Gelek mêvanên min hêja îro li vê derê ne, mêvanên me ne. Kerem bikin em wan jî nas bikin paşê me dewam bikin. Serokê Kizilayê yê Batmanê Doçent Doktor Dawut Okçu. Mamosta tu bi xêr hatî. Serçav ehlen Tu çawê baş î? Elhamdulillah Xwedê ji razî bî. Pisporê enfeksiyonê Doktor Tarik Irmak, Mamosta tu ji tu xêr hatî. Na xêrê dibî. Tu çawê baş î? Elhamdulillah Xwedê ji te razî be ez baş im. Gelek spas dikim. Gelek spas. Stranbêj Emrullah Manas, Mala we ava, Muzîkşan Alî Ekber Ergün, Haluk Devrim, Keskîn gelek spas dikim. Belê temaşevanên hêja ekîba dawiya heftê vêtereyek amade kiriye. Kerem bikin em bi hev re binerin hûrgiliyên bijara me îro çi ne. Mudaxaleya ewil di rewşên di nexweşî an jî birîndarbûnê de di carekê de derdikevin holê û ji bo tenduristiya mirovan xerabtir nebe û bê parastin li ciyê bûyerê mudaxaleyên pêşîn e. Di mudaxaleya ewil de sepandinên pêşî çi ne? Mudaxaleya ewil li gorê rêzê çawa tê kirin? Ji bo kesên mezin û zarokan rewş çi ye? Kî dikare alîkariya mudaxaleya ewil bike? Di mudaxaleya pêşî de masaja dil çawa tê kirin? Di qeza an jî bûyerên birîndar hebin, ji bo birîn enfeksiyon negire divê çi bê kirin? Di rewşa enfeksiyon girtinê de divê mudaxale çawa be? Di bûyerên fetisandinê de mudaxaleya ewil çawa tê kirin? Di qezayên trafîkê de divê ewil çi bê kirin? Kî dikare xwînê bibexşîne û şert û mercên bexşandinê çi ne? Ji bo ew kesên xwînê bidin rîska enfeksiyonê heye an na? Li ciyê kar divê xebatkar çawa û herî zêde çiqasî rûnê? Sedema qezayên li ciyê kar çi ne û divê çi bê kirin? Bersiva van pirsan û agahiyên hin zêdetir bi bernameya dawiya heftê bi mêvanên pispor ve tên ser ekranên we. Belê me dest pê kir, mamoste em bi te re dest pê bikin, tu cara ewil dibî mêvanê me. Dîsa ser sera ser çava re hatî, tu ji Batmanê hatî ne wisa mamoste. Tu karî xwe bidî nasandin mamoste berî ku em dest bi mijara xwe bikin. Davut Topçu navê min, ez li Batman Üniversitesiyê dixebitim, li wê derê mamoste me. Li Şaxa Heyva Sor jî. Li Batmanê. Û serokê Heyva Sor ya Batmanê. Ew wezîfa dilxwazî ye ne ya memûrtî ye. Li wê derê jî dewam dikim. Ser çawa mamoste. Mamoste me behsa mudaxeleya ewil kir vêtirê ji vêtirê de jî hat behskirin. Mudaxeleya ewil çi ye mamoste? Dema ku em dibêjin mudaxeleya ewil dibe çi were bîra me? Belê. Îro aslında roja alîkariya ewil ya cîhanê ye. Belê. Vê rojê jî ez pîroz dikim pêşî. Di dinyayê di sazmanê teşkîlatê mezin hene ê ku alîkariya însanî dikin. Yek ji va li alema îslamî heyva sor e û li alema Ewropa ya derve jî xaça sor e. Ev her du temamê dinyayê muwezzef in, wezîfe dikin, alîkariya beşerî dikin. Ev qerar ya va her dua ye. Yanî her sal şemiya du ya Eylûnê roja alîkariya cîhanê ye. Vê îro ev wî alî girîng e. Her sal di îlonê de hefteya duyemîn de hefteya wek roja mudaxeleya ewil tê pîrozkirin. Belê tê pîrozkirin. Kizilay Heyva Sor di vê mecalê de tebî wezîfene girîng dike. Li Batmanê jî me di sala 2019 de li temamê mekteba, li temamê lîseya me program çêkir, projeyek me çêkir. Li her lîseyê sih 40 heb talebe me bijardin. Bi malimê me, bi mamosteyê me, me ders dane wan. Di aliyê, di heqê alîkariya ewil de. Li mala carna tiştên dikewimin. Yanî cam dişkî tiliyê zaroka, tiliyê ya da maliyê me xwîn jê tê. Carna tê şewat çêdibî. Li mal wextê tiştên wilo çêdibin bêje her kes ki tişkî dibêje. Bav dibê ava baca nelîxe wextê şewitê. Dê dibê macûna dina nelîxe. Her kes tişkî dibêje. Yanî di nav Gelê me de tiştine zaf xelet hene. Çare hene lê ev çare tev xelet in, axleb xelet in. Wextê şikestî çêdibin, şikestin çêdibin, wextê qeza çêdibin dîsa mudaxele me ewil xelet e. Dermanê me pêşî ku em dine nexweşa ya da ew birîndar xelet e. Bi wê şeklî lazim e li her malbatê, li her malê yekî ku di heqê Mudaxaleya ewil de perwerde dîtibê mewcûd bê. Wextê nebî vêca ev mudaxale wê nexweşiyê ya da wê birîndariyê zêde dikê. Tebî zêde dikê. Zemankî li Tirkiye yekî siyasetçî qeza derbas kiribû. Ê tebî hîn hemen dixwazin ku mudaxale bikin. Ev ji hizkirinê ye aslinde. Jê zehf his dikirin. Hemen diçin ji qewlê tirkan ve bi karga tulumba. Hemen dirajinê û tênin dikine taksiya xwe, dikin ereba xwe û dibine doxtor, nexweşxanê. Cana dibe em ji cihê wan neleptên ne wisa mamoste ew jî Yani ew tebî ne ji min e. Doktor wan şebê jî tebî. Vê jî lazim e ku mudaxile nekin. Ku em nizanibin lazim e mudaxile nekin. Carna li mal ya jî li derve li Li derve wextê em xwarin dixwin ya di zarok xwarin dixwin tiştin tu çî kirka we. Wextê tu çî kirka we êdî gelê me wilo dikin diyê me em li pişta wa dixin. Ji xwe dê pir panîk dibim mamoste nizanim wê çi bikin cane. Nizanim feqet tiştê ku zanin jî xelet e. Yanî şaş dibin li pişta wa dixin aslında wextê li pişta wa dixin ew tiştê ku di di kirka wa de maye hê bêhtir cih didî. Bêje bêhtir nefesa wa diçikê. Lazima yek zanibî yanî dîsa usûla mudaxele ye. Lazima wa bitewênin pişta wî şeklî lêdin da bê çi dûr de maye devê wa de xwe bavêje derve. Bêje mudaxele me bi wî şeklî jî ne rast e. Ê li carna li fabrîka tiştine wilo çêdibin, li karxana tiştine wilo çêdibin. Carna elektrîk li hêna didin. Carna tiştine wilo kêr dever nadikevî. Bêje di vê xusûsê de lazim e heqîqeten em miletê xwe, zarokê xwe perwerdehî bikin. Û da xeta çênebin, da em mudaxeleya ewil tebî acîl, mudaxeleya acîl başka tişt e ya hewarî başka tişt e. Wezîfa me yanî wezîfa me her kesî lazim e ku em di heqê alîkariya ewil de tiştine zanibin. Heyva sor heqîqeten ji serî ve heyva sor tevî teşkîlat ki zaf qedîm e yanî sed û nîzêkê 160 salî berê hatiye avakirin. Nîzêkê sedhezaran însan di vê perwerdehiyê de derbas kiriye. Bes e? Na, ne bes e. Bi wasita îro yanî îro em vê rojê pîroz dikin. Bi wasita îro ez dixwazim ku temamê malbatê me, talebeyê me miracaatê Kizilay bikin. Gel jî zêde bibe mamoste divê em bêhtir behs bikin. Tabii divê em bêhtir behs bikin. Heke li her mal yekî ku di vê xisûsê de ders dîtibî hebî ji bo me, ji bo siheta me, ji bo duristiya me lazim e em vê talîmê bibînin. E mamoste kam ji pisporê xwe sewal bikin mudaxeleya ewil çawa tê kirin? Mamoste em ji te bipirsin. Mamoste behsa girîngiya wê kir. Mudaxeleya ewil ji xwe gelekî girîng e. Lê mesela di malê de bûyerek hat serê me, em ketin erdê mesela xwîn ji dereka me tê. Em ê çi bikin an jî xizmekî me, hevaleka me, em ê çi bikin di wê rewşê de? Ji bo ne xwîn hatiye an? Ji bo xwînê mesela mamoste, em ê yek bi yek ser wan bisekinin ji xwe. Ez jî roja midaxaleyê ewil ê cîhanê ez pîroz dikim gelê cîhanê re. Vêga wexta ku xwîn ji derekê hate herikî yanî ji çengê me ji destê me piyek me Cara pêşî gerek e em bi ku hebe malê ku hebe erkekî eldîvenekî li destê xwe bikin û vî tiştekî paqij bi potikekî paqij em bikin sê çar qat û têne ser ciyê ku xwîn xwîn jê tê û bidewsînin. Bigirin heya deqeyek dîs deqe sê çar deqe. Kî derê bijî ne li dilaşê me. Kî dilaşê her derê de her derê de. Gerek em ew xwînê bisekinin. Ê ewil gerek em bisekinin xwînê bisekinin. Weke em sê çar qat potikekî an mendîlekî destmalekî em sê çar qat bikin û têxine ser ku ê xwîn diherike û em bidewsînin. Ku vî evkê bi vî avayî nesekinî gerek em evkekî têkin tornîkeyekê ji mesela ku ji destê me hatibe nêzîkê qelbî. Hestiyekî hestiyekî yek hest erê yek neçe neçe nê vî tornîkeyekî em tansiyona lê tansiyona lê an tornîkeyekî em vê derkê kirê didin. Ku xwînê vê çaxê xwîn bisekine. Ku nesekinî dîsa em ê bigirin ku zav gerek em zav negirin. 15 deqe em tornîkê bigirin. Ku em zav bigirin ê bibe gangren. Yani hucrê 15 deqe em hinekî siskin. Ku bira xwîn nere were carek dê em ê heya ku sekinî heya ku xwîn bisekine. Mamosta em ew paçik dê din ser ciyê ku xwîn tê heye ya. Mesela hin însan piştî demekê wê radikin. Ca hînga xwîn zêdetir be. Heya ku xwîn nesekine gerek Lewra xwîn hûra hişk dibe, ca em radikin dîsa ew birîn radibe. Podcast zêde kin, em zêde kin vîna ji cihê xwe ranekin, gerek em ranekin. Heya ku xwîn bisekine. Dibe ku em enfeksiyon jî bigirin ne wisa mamoste cihê xwîn te yanî gerek paçikê me paqij be tu karî behsa wê jî bikî? Ez ez jî bikim behsa wê jî bikim ku eger ku însanê ku xwîn jê diherike, ku xwîn jê tê, eger ku hepatît B pê re hebe, hepatît C pê re hebe, HIV pê re hebe, Ewaneka bi derbasî xwînê insana ji insana insana dibin, bi minasebetê zayendî ji insana ji insana derbasî insana dibin. Ku xwîn bidin yanî ku mesela xwîn ku hepatît B pê re hebe an HIV pê re hebe ew nikare xwîn bide hineka insana. Bi vî avahê wexta ku Eger ku em zanibin hepatît B pê re heye gerek em eldîvenekî têxin destê xwe û wî avayê mudaxale bikin. Em xwe ji av ji xwînê biparêzin. Em nizanin gerek em dîsa xwe biparêzin. Mesela mamoste bûyerek hat serê me dîsa di malê de an jî di trafîkê de an jî cihê îşê me. Em nizanin çi hatiye serê wî însanî ji heş çûye. Me hînga çi bikin mamoste? Hin însan dibêje qez ji cihê wan nelaptênin. Heta ku 112 were yan ambulans were mudaxileyê wan bike ji cihê wan wan nelaptênin. Em ê çi bikin mamoste hînga di we rewşê de? Însanê ku hiş serê de tune hişê wî çûye ji serê bayilmiş bûye yanî. Ji heş çûye. Erê hiş çûye ji serê wî gerek em ewilê em pê re xeber din ka çawa baş î ka ê cewab bide ma na. Ku cewab nehat em ê bînê wî yanî ka nefes distî nade. Em lê birênin. Ku tiştekî wisa nefes. Weya çawa fam dikim mamosta yani ku bêhnayê tê bêhnayê derdikeve nayê. Jixwe jê re dijîn birêne guhdar be û hîs ke hîs ke yanî baq dîn ne hîsiyet jê re wisa dijîn. Ew em ê lê birênin ka çawa ye. Dawiyê de em ê birênin ka riya bînê ew ke vekirî an na. Ku nefes distîne tişt nabe em ê ser cihekî hişk razînin û pî bilind dikin. Pî yekî bira pîrî bilind dike û yekî dî jî em ê mesela serê wî em ê dêne ser aniya wî û destê xwe yê dî dêne ser ew stiyê wî. Em ê hinekî dest serê ew bikin bidine paş. Çima em ê bidine bidine paş? Çimkî însanê ku hişê wî serê wî diçe zimanê wî zimanê felç dibe û dikeve tam dikeve ser ew kî. Riya hevayê tê girtin. Wexta em serê bidine paş em riya hevayê pêşî em tê vekirin yanî ziman ji ewkê xilas dibe. Vê çaxê tê vekirin û wexta ku em pêwî jî bilind dikin xwîn tê mejiya wî û Dîsa tê ser hindê xwe can. Her wekî din mamoste Em gelek cara wan kat em kur dibînin wexta ku însanê çûye nexweşxane ê xwîn dide. Wexta xwînê dibîne hişê serê diçe. Hema em ê wîna Însan nikarin binderin mamoste ji heş diçin. Em dirêj kin û piyê bilind kin û ekî deyne paş ku ji bona ku zimanê nekeve paş û ew kê negire yanî riya hewayê negire. Riyê nefesê negire. Wexta ku xwîn here me jî Ji bo tenduristiya wan talûke ye ne wisa mamoste. Divê xwîn neçe mêj. Neke ku ser rûniştî be ku serê wê bê pêş pêş nikare nefes bistîne. Her wekî din mamoste. Mesela mudaxale nekin. Distê me an jî milê me an jî çoka me bişike di trafîkê de mesela mamoste an jî di malê de canan tê serê me. Em ê hînka wextê şikestinê yanî hestiyê me bişkê me çi bikin heta ku em herin nexweşxane. Wexta ku hestî bişke yanî ku An jî cihê bûyerê de mesela trafîkê de. Bûyerê de yanî wexta ku em leqê qezayekê hatin pêşî gerek em xwe û hawîdor xwe biparêzin ji ew kî ji wî tehlike. Çimkî wexta diçin erê ji qezayê çimkî erebî din hicrî diçin yanî pir suretlî diçin û tên. Gerek em xwe jî biparêzin. Hem ku hem denê ew kê ku çimkî erebê ku ji paş tê nizane ka li we derke qeza heye tune. Gerek em îşaretê deynin li ser rê û em bêjin va li vir qezayekî heye dawiyê de em ê mudaxale bikin. Em ê her lê birin ku şikestî be em ê ew kekî bi bataniyekî yan bi darekî em ê têxine ser milê wê rast kin û bipêçin. Jê re dibêjin atel, atel erê. Ku erebî de hebe ew kê de îlk yardim kîtê de hebe atel ku hebe em ê têxine nav her du dairê de em hinek wisa bikişînin rast bikin û bipêçin. Hayê ku here ku ambulans were wî bibe erê. Mamoste me hîn biseklin yanî hîn gelek tişt hene ser mudaxeleya wan. Li te behsa bexşandina xwîn kir yan dixwazim ji mamoste bipirsim. Heyva Sor ji Kizilayê jî li ser vê meselê gelekî disekine mamoste. Lewra li her derê erebeyê Kizilayê Heyva Sor hene ji bo xwîndayîne mamoste. Sîstema wê çawa ye mamoste ji bo ku bexşandina xwînê mesela ê ku dixwazin xwîn bibexşîn her kes dikare mesela xwînê bibexşîne an jî prosedur çi ye ez weya bêjim. Na her kes nikare xwînê bidî. Lazim e di navbeyna ji du sal û şeş salî de bê û lazim e nexweşî jî bi ware nebin weke hepatît B û evê ku bulaşıcı ne. Weke HIV, hepatît B. Yanî ew nexweşî ku bi mirov re hebî yek nikare xwînê bidî. Ji xwe wextê diçine merkezê me diçin wa tirê me yê ku xwînê distênin. Pêşî xwîna we dişênine laboratuarê yanî wê xwînê çilo wextê distênin hemen nadine nexweşe. Dişênine laboratuara aslında fayda vê xwînstandinê ew e jî. Yanî xwîna me distênin dişênine laboratuarê ku nexweşîk me re heye tesbît dibî. Yanî ez xwînê didim nizanim ew nexweşî min re heye an nîne. Yanî xwe bi xwe em nikarin herin xwînê bidin û derkevin ne wisa prosedur heye. Yanî em karin herin lê belê Xwîna me pêşî mîktarê wê tesbît dikin ku em karibin xwînê bidin, xwîna me hebî yanî xwînê ji me distênin. Piştî ku ji me distênin hemen nadine nexweşan. Pêşî diştênine laboratuarê. Ew xwîn diçî laboratuarê, li laboratuarê testa wê tê kirin. Heta carna bi vî şekilî jî tiştin çêdibin. Xwîn diçî laboratuarê test dikin û nexweşîk tê derkevî. Vêca dibakine Ew ê ku xwîn daye di makinê. Dibêjin jê re, dibêjin belkî xebera te jê tune ama di xwîna te de ev nexweşî me tesbît kiriye, her re tedawiya xwe bike. Yanî ji bo ji bo wê yekê ku yek xwînê heqîqeten bidî heyva sor faydeke ye yek check up dikî, yek xwîna xwe test dikî. Bi vî şeklî fayda wê ji me re jî heye. Yanî em ji bo yê hina xwînê didin. Hem jî hem ji bo me fayda wê heye. Tabî hem ji bo nexweşa jî fayda wê heye. Ji wê lazim e em teşwîk bikin xwîn danê. Mesela salê çend car dibe em karin xwîn bidin mamoste zilam û pîrek? Li gora pîrek Ji hev cuda ye ne wisa Ji hev cuda ye. Pîrek hê kêmtir in. Ya pîrek hê kêmtir in. Ez zaf di wê mecalê de nizan nikarim zaf xeber bidim ne beşa min e. Belkî mamoste zane hûn zanin mamoste yanî salê çend cara dibe em xwîn bidin? Her her not rojê de carekî xwîn xwe digorîne. Diguherîne. Salê de dibêm çar cara em dikarin xwîn bidin. Çar cara. Zilam ne wisa? Zilam bira xwînan kêm nebe yanî kêmaya xwîn pê re be nikare bide. Pîrê jî xwînan kêm e nikarin zaf bidin yanî belkî em bêjin Çar meha de carekî be yan yan sê meha sê meha yan du meha de. Çar meha carekî bunu dibêjin. Na çar meha carekî. Yani di di Yani salê de sê car e. Salê de sê car e. Ji bo zilaman dibê di salê de çar car. Çar car, çar car ji bo jina sê car. Kêmtir ez bêjim. Ê tabii xwîna jina hê kêmtir dibî. Kêmtir dibe erê. Her wekî din mamoste me çawa mesela Hişmendiya gel zêde bikin ser xwîndayînê de bexşandina xwînê de mamoste. Hûn wek heyva sor çi dikin mesela? Yanî ev heqîqeten derdkî me girîng e. Mudaxeleya ewil de jî gelek girîng e mamoste. Wextê em diçin nexweşxaneyan mesela ew kesên ku mesela qeza derbas kiriye heta diçe nexweşxane gelek Gelek xwîna wî diçe mixabin heta tê nexweşxane xwîna wî kêm dibe. Hînga jî ê ku xwîn bexş kirine ji xwîna wan re diçin. Yani lewra gelekî girîng e mamoste lê gelek însan jî mixabin xwîn nadin mamoste. Em ê çawa hişmendiya gel zêde bikin li ser vê meselê? Aslında weke ku min got ku yek xwîn bidî hem ji xwe re hem jî yê başka re ev wezîfeke însanî ye. Yani lazim e em wê wezîfê bikin. Feqet tembelî di nav gelê me de heye. Yani em xwînê nadin. Em ji xwînê ditirsin. Em dibê heke em xwîna xwînê bidin eceba wê nexweşik xwîna me kêm bê em ê nexweş bimê tiştek bi serê me de ye. Yani fikir ne wilo xelet me re heye. Gelê me re heye. Lê belê ev zaf tehlikeli ye. Nexweşiyê me zaf in û kes Heyata xwe ji siba nikarî garantî bikî. Yanî em ji vir derketin daîm trafîk kazası têne ber çavê me. Belkî rokê em bin, birayê me bî, xwihê me bin. Tê serê her kesî mamoste. Tê serê her kesî. Ji her kesî re xwîn lazim dibî. Yanî heta ku neyê serê yekî hişê yekî nayê serê yekî. Lazim e berî ku bê serê yekî hişê yekî serê yekî bî. Yek herê xwînê bidî ji bo yê hine dî. Ê dî jî wê di xwînê didin ji bo me. Yanî em tev alîkarî hev dû dikin aslında wextê em xwînê didin. Ê vê jî wextê em xwînê nadin, em kêm didin, stokê me kêm dibin, vê jî nexweş diçine nexweşxana, xwîn ji wan re lazim dibê û em dimeyîzin stokê me xwîn nîne. Vê ca em îlan dikin fîlan ca xwîn lazim e ji bo nexweşkê werine vê nexweşxaneyê xwîn bidin. Yanî ev gerek ev tişt çênebin, em bi dilê xwe, bi dilxwaza xwe her ne heyva sor xwînê bidin ji bo hinê dî, wextê me ji bo hinê dî xwîn da ew ê fayda wê ji me re çêbê, lazim em teşwîq bikin. Lê mamosta hin însan gelek ditirsin, ji derziyê ditirsin. Hin însan mesela ditirsin dibêjin em ê enfeksiyonê bigirin wextê em xwîn bidin yan nizan Fikreka wilo jî heye, dixwazim ji mamoste bifikirim. Mamoste tiştek wilo heye yan wextê em xwînê bidin dive ku em enfeksiyonê bistînin yan? Na. Tiştek wisa tune ye ne? Tiştek wisa tune. Tiştekî wisa tune. Gerek însan xwîn bidin ku xwîn nedin jî ê xwe ew xwînê ku didin ê ji wan here. Yani 120 roje de ji xwe ji wan diçe yanî. Tehêl wî ew kê dihelîne. Bira bidin ji wan menfeetekî însanekî. Bira bidin hem ji bo wan baş e hem ji bo însanên din baş e. Wexta em xwîn bidin dibe ku rojekê em îhtîyaca wê xwînê bibin. Hûn jî doktortiyê dikin mamoste hûn doktor in yanî hûn pirsgirêka vê meseleyê jî niha. Em pir zanin. Pir tê serê we ne wisa mamoste yanî hê jî gel li ser vê meseleyê hişmendiya wan kêm ez bêm ne wisa. Nexweşxane de gelek însan hene ku mihtacê xwînê ne. Em dibin helem xwîn bînin akreba wî re diçin Qizilay re. Qizilay dêje xwîn bidin grûp ne muhîm e. Bira xwîn bidin. Dora ez dêjim yani însanê ku ku nexweşiyekî derbas yani wextek qurt kurt nekiribe yani nexweşî derbas nekiribe nexweşiyekî bi agir yani derbas nekiribe ku pêre enfeksiyon tune be ku ku hîv tune be pêre yani şey AIDS an hepatit B hepatit C ku ew kê nexweşînê ku bi minasebetê zayendê derbas dibin ji însanê însana re ew bi emeliyatê derbas dibin ku pêre tune be gereke xwîn bide. Mesela mamosta bira çar mehê carekî ku sê mehê nebû bira çar mehê mehê carekî bira xwîn bide. Kîjan grûp bû mamosta dikaribû xwînê bide her kesî? Sifir. Sifir ne piranî jî ku ew xwîn bidin. Sifir negatîf dikare bide her kesî. Bide her kesî yanî çiqas xwîn bidin ê ku sifir negatîf e xwîna wan. Him ji bo wan baş e. Nikarin ji kesekî bistînin, dikarin bidin her kesî. Her wekî din mamoste me bi te re behsa mudaxileya ewil dikir, te behsa şikestinê kir, te behsa oxtê ku xwîn ji derek hame were me çawa mudaxile bikin, te behsa wê kir. Her wekî din mesela oxtê hinek dilê wan bisekine mamoste ev jî gelekî tê serê me. Mesela her kes masaja dil dike. Yani masaja dil çawa tê kirin? Ê ku perwerdeya mudaxaleya ewil stendine her kes dikare mudaxale bike aliyê wextê ku dilê me bisekine ez bêjim. Em ê di wê bûyerê de çi bikin yani em kar masaja dil çawa tê kirin ez ewilî ki weya bipirsim. Gerek her kes gerek her kes vê mudaxale bizanibe yani însan nizanî ku leqê însanekî were ku dilê wî sekiniye. Gerek her kes bizanibe însanî ku dilê wî sekinibe gerek li cihê rast û hişk Em ê çawa fam bikin ku ewilî mamosta dilê wan sekiniye? Hişê serê û çî ye û em ê dest xwe bidine sex şer damerê li vê derkê sê çar tilî bi hev re em ê dine ku daneke erê em nabza wan birînin ku tune bes qelbê wî sekiniye demek em ê dirêj kin û dest xwe wisa Ew dest xwe mê bikin û deyne vir. Êdî jî ser de di deqeyê sed caran wisa. Deqeyê sed caran. Deqeyê sed caran. Ku nefesê tune be her sî care em ê du care nefes bidinê. Weke ku em ê dest xwe bidine pişt û stê wî û destê dinê jî bidine aniya wî û pozê bigire û nefesê destê bidin. Ku makîne hebe bi me re Makîne tune be bi mendîlekî dêne ser. Yani cê qezayê de an jî malê de heta ekîbên tenduristiyê were. Tenduristiyê were me bi nefes sî cara yek masaj û du cara nefes em bidinê û wisa dewam kin heya ku ambulans were. Hin pispor dibêjin mamosta heta ku ji distê we were masaja din nekin yanî çunku lewra dikarin hûn şaşî jî bikin. Yan tiştek wilo heye mamoste? Na gereke bizanibin. Cana mesela parsuya insan dişke ya nokta müdahale dikin ew jî normal e ne? Yani bira sê sê santim bira were xwarê. Wisa sê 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 santim bira were xwarê yani wexta dewsîne ku zav hişk yani bi zorî zor da parsuyê bişkên. Saat xweş mamoste ka me ebkî bêhna xwe birdine me stranek guhdar bikin paşê me dewam bikin. Keçika bindara gozê Tu dibê were min bixwazê Dilê bavê te naxwazê Tena din min tena din min Dilê bavê te naxwazê Tena din min tena din min Tena din min delala min î Tena din ax berxa min î Tena din şêrîna min î. dîtin ax berxamî Te nadim şêrîna minî Te nadim te nadim Keçika bin dara gula Dilê min bo behra kulan Tu eşîrî ez jî xulam Te nadin min te nadin min Tu eşîrî ez jî xulam Te nadin min te nadin min Te nadin min delala min î Te nadin ax berxa min î Te nadin şêrîna min î Te nadin min te nadin min. Saet xweş mala ava. Saet xweş. Belê em dewam bikin. Mamoste ez dîsa ji te bipirsim. Em yek bi yek mudaxeleya ewil dikin, behsa mudaxeleya ewil dikin. Dema fetisandinê em ê çi bikin mamoste? Dema ku hinek li hewz an jî di behrê de bifetise, piştî ku em wî ji hewz an jî cihê avê em derxistin, em ê çi bikin hînka? Derxistin, bira bira ew kî serê bira were xwarê û bi piyê cirakî yan Kelekê. Kelekê li ser kelekê dirast. Ser kelekê gelek were xwarê ji bona ku ew kî ew av ji qirkayê derkeve. Ava ku çê kezeba bira biherike derva. Paşê me çi kin mamoste? Heta em wî bibin nexweşxane mesela. Heta ku here here nexweşxane me solîson yani nefes bidinê. Nefes û qelb. Dibe ku qelbê wî jî bisekine wisa ji bo ku bê hewa dibêne. Em ê mudaxaleyê qelbê bikin ku qelb sekinî be û nefes ku nikar be nefes bistîne ku venebe yani. Ku nefesa Lê erkê derneket. wextê ku dije av e mesela şey mamoste karin ne masaja dil bikin. Heta ku ew av ji devê dernekeve. Belkî biku xwe bi derê yani. Mehnayê derkeve hînga. Erê. Wexta ku em yani devê bira were xwarê û çawa dêjin. Gerek em wisa xwe dirêj ke û ew wisa yani devê bira were xwarê û wisa Keleke ve bisekine. Ser kelekê razî ye. Her wekî din mamoste yek bi yek dixwazim sewal bikim ê ku temaşevanên me jî ku were serê wan ji bo baştir bizan baş fam bikin. Her wekî din mesela mamoste oxtê wan di piştî bûyeran de oxtê nexweş tê nexweşxane mesela di ambulansê re oxtê birîna wan enfeksiyon digire hûn çi dikin mamoste ew jî gelekî talûke ye gelekî birîna wan enfeksiyon yani cana oxtê mudaxele dikin ne baş mudaxele dikin paçikên pîs re wilo ewk dikin. Girê didin heta tên nexweşxanê. Dema enfeksiyona hûn çi dikin mamoste? Dema enfeksiyona de em bînakê ew dikin, pansuman dikin. Anseptîk, tendurtiyotê antîbiyotîkon bi alkolê hawîdorê paqij dikin û eger ku pirsgirêk ku apse ku apse çêbe ku apse çêbe vê apsê vala dikin. Vî ji apsê em kultur dişînin laboratuvarê. Ku ka çi mîkrobê te tê geş bin. Mîkrob çi ye û û em antîbiyotîk yani pişta ku pansumanê em antîbiyotîk didinê ji bona ku baş be ku mîkrob tê paqijkirin bê paqijkirin. Û heya di sê roja de kultur jî dertê ku kultur ka bêje vî mîkrob e ku tê de di vî birînê de heye li gorî kultur antîbiyotîk em tedawî diguherînin erê. Cana mamoste di malê de piranî pir tê serê me, di qezayên trafîkê de tê. Mesela cam dişkê mamoste, ew cam giş te dikeve laşê me. Mesela bûyerên wilo de hûn çi dikin mamoste bawer dikim gelekî zor e ew yani ew Tiştê ku em dikaribin heba cam heba hûr maleke hûr dibe derdixin. û te dikeve hundirê Em wan laşê me. derdixîn. Em maleke derdixin. Hûn yek bi yek wan Yek bi derdixin yek ne wisa derdixin. mamoste. Erê. Wextê di laşê me de Dixine bimîne. nava filîmê ku ku yek yek em dikarin derxin waneke derdixin. Heba heba têne derxistin. Ku ê têda mabe ku enfeksiyon negirtibe têde dimîne. Cihê ku negije heya ku enfeksiyon negire têde dimîne ku hûn karibin derxin. Mesela hinek hene kurşun yanî mermî risas çûye ewkê nava laşê hûn karin derxin têde dimîne. Ewkê laşê de dimîne. Di hayatê re Mesela hinga me çawa mudaxele bikin mamoste cihê ku bûyerê mesela xwedê gule têkeve laşê me re. Boka min Dîsa me ji bo xwînê em ê xwînê bisekinin heya ku Wextê bidewsênin ne talûke ye mamoste mesela cihê gule ku laşê me de wextê em bidewsênin ji bo xwînê ne talûke ye. Gule ji xwe çûye hundirû. Xwîn dereke ji derve gerek hem ku ji bona ku xwîn xwe ew bike bijdîne bisekine. Basinçekî tê ser damara û ew dike. Damar tê girtin û xwîn disekine. Ey mala te mamoste. Mamoste em bi te re dewam bikin. Hûn wek heyva sor li Tirkiyê li çar aliyên welêt xebatê we heye di artêjê de, di mesela Filistînê de, di bexşandina xwînê de gelek xebatê we heye. Hûn wek heyva sor ya Batmanê tu barî tu karî behsa xebatên xwe jî bikî mamoste ji me re. Serçawe. Pêşî lazim e vê xeberê xilas bikin, vê mecarê xilas bikin. Ev sala pêşiya me înşallah sala 2025 de nêta me heye em bi odeya dermansaz de yanî Eczacılar Odası em ware projeke nû çêkin me îmza kiriye ji xwe. Milli Eğitim jî şirîkê me ye. Li temamê lîse, li yurda, li qezaya em dixwazin em ê mamosteyê xwe bişiyênin li mekteba teleba peyde bikin wê teleba tebî müdürê mekteba wê ji me Ji bo perwerdehiyê hûn ê xebatkarê xwe bişênin mekteban. Em ê mamosteyê xwe bişênin. Mamosteyê xwe hûn ê bişênin. Tebî ji bo yê perwerdehiya alîkariya hewarî. Yanî her kes tişkî lazim e fêhm bike. Her mirov lazim e di vê xisûsê de xwedî fikir bibî. Talebeyê lîse tebî ê îlkokul, ortaokul ew hê biçûk in, ew çênabin. Ê lîse hê bêhtir ji me re lazim in. Em dixwazin wa tetbîqî derskê bidine we. Em ê kitaban ji, broşûre ji dine we, pirtûkan dine we. Pirtûkê Mudaxeleya ewil çawa tê kirin? Tabii. Pirtûkê mudaxeleya ewil yanî İlk Yardım El Kitab navê wê kitêbê ev e. Em wê kitêbê jî didine, em wê pirtûkê jî didine talebe. Nêta me heye îsal 2025 de nêzîkê 3000 talebe Em dê ji talîmê derbas bikin û em ê bi wa pirtûka dine we. Her tişt bi zarokatî dest pê dike. Nasa mamoste em zaroka çiqas hîn bikin ji bo pêşeroja me. Ê tevî. Ew musaît in ji xwe. Dîsa em ê dolabê ê êgo dewa jî tê de hene. Wê wa dolaba jî hazir kin. Wê oda hazir kî. Wa dolaba jî em ê dine mekteba. Yanî li öğretmenler odası odaya Mamosteyan wê ew wê dirê li wê dirê temîn kin. Berê niha doktor bê got yanî got birînik çêbû lazim e wê dirê pêşiyê paqij bikin. Ez ê gotina te qut bikim em behsa projeyê bikin lê ez ji veya jî dixwazim him em ji bo ku em ser mijarê ne di malê mamoste em ew salik kîtê dibêjin ya an jî çanteyê tenduristiyê bêjim. Di nav wê de çi hebe mamoste em ê ji xwe re ji bo malê em ê çanteyeke çawa divê em amade bikin em weya jî ji mamosteyê xwe bipirsin em paşê dewam bikin. Gazlı bez gerek paqij yani gazlı bez steril gazlı bez yere dijin. Belê. Turnike gerek hebe. Turnike. Ji bo şikest şikandina mil an jî. Na na ji bo ne ku ji bo ku ji bo ne girtine yani. Û di sê heb textî textî ji bo ne ku pê girtin. Ne ji ne biral malê bin yani ne ne hevce ku têxne nav dolabê. Biral nêzîkê dolabê bin yan nav dolabên ku cih hebe. Û filaster gerek hebe ku ji bona ku bipêçin û ser baskeyekî çekin yanî. Bijdîn ji bona jidandina filasterek gerek pê re hebe û axirî kesî cî ku hebe ku ji bona ku alerjî hinek hinek hene însan hene alerjî bi wan re çêdibe heya ku wî dermanê dixwe yan derziyekî tê lêxistin an îlacekî dixwe an mozekê pêve dide. Rewşa xerabtir dibe ne? Roja deqê deqeyê de bi saniya de xira dibe. Jenê dijin anafilaktik şok. Ji bo jî gerek adrenalîn bê ew Ji bona ku wan însana gerek adrenalîn bê hazir kirin. Ji xwe adrenalîn hazir jî hene ji bo wan însan bira ji xwe re adrenalîkî têmî bikin adrenalîn jê re tê gotin û nav têxine nav dolaba xwe. Heta cihê ku diçin bira bi xwe re bibin yanî vî adrenalîn. Di erebê de jî belkî divê hebe mamoste ew çanteyê tenduristiyê. Di malê jî divê hebe ji xwe mamoste jî behs kir. Ji bona van însanê ku alerjî pê re hebin yanî alerjî alerjiyê girîng cê de tên anafilaksî. Ê saet xweş mamoste. Mamoste te jî te behs kir ya we mekteba çi ava kir mamoste tu karî dîsa behsa wê bikî? We got oda ji bo tenduristî. Odeyê mamoste hene em ê wê dolabê dine mekteba wê ew jî li wê odeya mamosteya monte kin wextê tiştek bê bikewimî zarok ji wê dirê heme mudaxile kin. Yanî ji xwe mualim jî ji wê talîmê derbas bûne telebe jî ji wê talîmê derbas bûne û derman jî dewa jî li wê dirê heye. Ji bo mektebê ev xizmet înşallah pir wê Pir muhîm e mamoste mala we ava. Înşallah. Vêca heyva sor tebî ne alîkariya hewarê ne tenê xwînê distênê. Faaliyetê heyva sor zaf muxtelîf in. Mesela alîkariya beşerî em dikin. Li ku dera dinyayê erdhej çêbibê, herbik çêbibê, li ku derê mexdûriyet hebe heyva sor li wê derê ye. Heta ji destê wê tê tebî. Yanî ne dewlet heyva sor tiştê ji destê wê tê diçê her deverê. Dîne kesî jî napirsê. Yanî diçê Peru jî, diçê Afganistan jî û diçê Gazê jî. Bê li ku derê mexdûriyet hebe li wê derê. Yanî qenaata me ev e ku temamê beşeriyet weke bedenkê ye. Wextê tiliya me têşî temamê canê me têşî. Vêce li deverkê li Rûsya jî sewaş herb çêbibê li vê derê gelek laşê me biêşê. Li wê derê mexdûriyetek hebe lazim e em her ne wê derê jî wê mexdûriyetê jê îzale bikin. Îro herbik nav nîzêkî me heye ve ji vê herbê temamê ehlî vîjdan mexdûr in, rahatsiz in. Li Xezze her ro Îsraîl xwînê dirjêne. Li zaroka nahesisê, li mezina nahesisê, li camiya, li mekteba nahesisê her deverê bombardiman dike. Ji wê yekê mexdûriyeteke pir girîng heye, pir mezin heye li wê derê. Ne tenê bi vî şeklê dikê Îsraîl, deriya jî digirê. Yanî nahêlî ku ji derve jî kes herê alîkariyê bikê, mudaxale bikê, îzin nadê. Di vê mecalê de tabî Heyva Sor teşkîlateke navnetewî ye, uluslararası ye. Heyva Sor û Xaça Sor bi hev re bi Îsraîl de û bi Misir re û bi Urdun re hevatiyê dike, alîkariyê dike û carna para dişênê, carna erzaq dişênê, carna ji bo yê nexweşa derman dişênê. Bi vî şekî tiştê ji destê me tê. Em yardimê alîkariyê ji Xezze re dişiyênin. Ve heqîqeten îro bûye ji bo dinyayê bûye derdek, temamê însana ehlî vîjdan numayîşa dikin. Hîç olmazsa li Tirkiye em tiştê ji destê me bê em bikin. Yanî tiştê ku em dibênin zehf kes mirov tên pera didine me. Bi destê me la dixwazin ku em destê xwe dirêjê ehlê Gazze bikin. Ev tişkê tebî em pê memnûn dibin. Li navbeyna li nav welatê xwe jî cîranê me jî tebî hin hene mexdûr in. Zehf hene. Batman heqîqeten bajarkî merkeza wê zehf mezin e. Nêzîkî 500 hezar însan di nava Batmanê de dijîn. Ji wê derê carna hin Îhtîyaca bi xwarinê heye. Carna hin seqet in, bêmecal in. Ji wan re jî em tiştê ji destê me tê, mesela em kursiyê bi tekerlek didine wan, ê ku nikarin bi rê ve biçin. Em carna çika germ, xwarina germ dişiyên li malê wan. Em li teşkîlata xwe çêdikin, li metbexa xwe xwarinê çêdikin, xwarina germ. ji mexdûra re dibin. Bi vî şeklî em destê xwe dirêjî mekteba jî dikin. Ev otîstîk hene mesela. Em diçin sinifê wa tekûz dikin. Çunkî malzeme zehf ji war lazim e. Ji bo talîma wa, ji bo perdehiya wa zehf malzeme lazim e ji war. Çunkî hişê wa kêm e, fêhme wa nagî her tiştî. Zehf bi wasîte em wa. talîm dikin, tişta ji wan dibêjin. Çar heb sinif me tekûs kirin. Dîsa li ceza li girîngxanê li cezaevê. Girtîgeh. Tabii li wa dire tabii. Li wa dire jinik hene û jinik carna ew zarokê wa jî biçûk in yanî kêmî şeş salî ne. Girtîgehê ne. Ê li cem wan e zarokê wa. Vêca ev girtîgeh jî ciha çêdikê yanî ji bo wî leyîzkê ciha ji wa çêdikê. Mektebê ji wa re vedikê ji wa zaroka re. Em destê xwe dirêj wê dê jî dikin. Yanî malzeme ji wa re dibin. Cila carna ji wa ji wa zaroka re dibin. Em destê xwe dirêjî nexweşxanan jî dikin. Ê got nû dizên. Ji wa re hem ji bo jî zarokê wa em cila dibin û hîjyen malzemesê ji wa re dibin û ji diyê wa re jî em carna yanî butîka me li nexweşxana jî hene. Li unîversîte dîsa butîka me heye. Talebe carna tên feqet îhtiyaca wa heye fedî dikin ji kesî re bêjin. Em butîkê li wê dirê çê dikin wextê em tespît dikin ku zar gencê me îhtiyaca cila re heye hemen em wa dibine wê butîkê îhtiyaca temîn dikin wa dişînin. Bi vî şekilde bi vî şekilê heqîqeten faaliyetê me zaf muxtelîf in. Belê. Mamosta me te behsa erdhêjê jî kiriye. Mixabin me jî erdhêjeke mezin derbas kir li welatê me. Li 11 bajarên me erdhêjeka mezin qewimî. Me hînga fam kir ku mudaxileya ewil ji bo tenduristiya mirov, ji bo însanê me, ji bo welatiyên me çiqasî girîng e. Me were jê me bi rastî me baş fam kir. Hûn wek doktor mamoste ji we bipirsim. Di erdhêjê de bûyerên wilo mezin de ez bêjim. Mudaxeleya ew e hûn çawa mudaxileyê nexweşan dikin? Em ê çi bikin di wan rewşan de? Di wan rewşan de gerek em dîsa xwe biparêzin. Yani gelek insan di bin kavilan de man mamoste. Hinek milê wan çû, hinek destê wan çû. Cî ku cî mala ku te pişîne, cî ku xirab bûye ku em xwe têxine navê, belkî ser me jî bitepişe. Gerek em dîsa xwe biparêzin. Wexta ku însanê ku dertê di bin di bin wî ewkê de xerabeyê de dibîne, laşê wan goştê wan tev diperçiqe. Hestê wan hestê wan dişkê erê. Ji xeynê hestiyekê goştê wan neke tev diperçiqin. Hinek miyolobîn çêre tê gotin dertê derva. Diçe di nav gorçika de ew dike. Di nav gorçika de dimîne nayêle ku gorçik wezîfa xwe bike. Gorçik nikare wezîfa xwe bike jê re dibêjin crash sendrom. Wexta ku ewil ama ku derê ku nav ji bin ew ke ji bin xerabê ku însanê ku derket gerek em damar kekî damar yolê vekin û serum bidinê. Îşê me ew lewe ka ku nefes bistîne nefes em ê kontrol nefesî bikin ku qelbî sekîne be gerek masajî qelb masajî yani masajê dil jî bikin û sonî solunum yani bina nefes jî gerekê pê çêkirin. Van tişta ku eker ku şikestî be gerek ne weka ku mamoste got qarga tulumba rakin. Wî ewkê têxina ser sediyekî hişk û bi çar terefê ewkê ê ku hatine alîkarî. Wan bibin ciyekî ewle. Erê carek bibine têxina ambulans û bibine nexweşxanê. Ew cî ewil nefes qelb û damarî bikin û serum bidine erê. Mamoste hûn Îşê ewil serum bidine yanî. Hûn ji aliyê tenduristiyê ve Hûn ji aliyê tenduristiyê ve xebatên çawa dikin? Mesela di artêşê de we çi kir mamoste? Wek Kizilayê. Hînga jî xwîn gelekî muhîm bû bexşandina xwîn. Nav gelê me de tiştine fikirine xelet hene. Yanî mesela heyva sor çadira çê dikî fabrika wê heye lê belê birina çadira tesîsa çadira ne wezîfa heyva sor e. Wezîfa AFAD'ê ye. Wezîfa me çi ye? Wezîfa me ku em beslenme ye, em wa têr bikin. Yê ku birçî ne em ji wa re. Yani heyva sor piranî bexşandina xwînê de bi serkeftî ye ne wisa mamoste? Yani wilo tê zanîn tebî ne tenê ew e. Em jî wilo zanin mixabin. Ne tenê wezîfa me mecala me zaf ferah e. Vêca mesela piştî erdhêjê bi hezaran Mirov hatine Batmanê, xwe sipardine Batmanê. Ê me ji ware cih temîn kir. Sê wext me av xwarina germ ji ware me hazir kir, me ji ware bir. Dilxwazê me mewaşiyan de Adiyeman, mewaşiyan de Maraşê, heta di erebê xwe de razan. Êvara li ber agir li ber agir xwe germ kirin li derve. Bi wî şekilê me destê xwe dirêj wê dirêjî kir. Min tiştê ji destê me hat me ji bo rê wa kir. Ê ku hatine Batmanê jî ev çekê danûstandinê hene. Me çek dane va. Çûn ji va mağazaya danûstandine xwe kirin. Me pere dane wa, me cil dane wa, me xwarin da wa. Li cihê li Maraşê, li Adiyamanê temamî wê mintiqê aşhevî me temîn kirin. Sê sê wext xwarin me diranî. Xwarina germ me diranî. Ve tiştê ji destê me hat me dîsa li wê dirêjî kir. Yê ku hat bûne misafirê me. Ji xwe me wa me têr kir, me bi cil kir û em çûne cihê ku artêş bû em çûne wê dirêjî. Li wê dirêjî tiştê ji destê me hat dîsa me kir. Mamoste di bûyerê nû de mamoste tu pispore vî tiştî ji bo wê dixwazim ji te sewal bikim. Mesela rewşên wek artêş an jî afetên wilo mezin de Enfeksiyon jî gelek belav dibe. Lewra paqijî nabe mamoste. Mesela cana nexweşxane jî namênin mamoste. Yani erd ser erdê însana tedawî dikin. Mesela li Filîstîna nika tu nexweşxane jî nemaye. Yani ekîbên tenduristiyê jî mixabin nemaye. Di rewşên wilo de mesela mamoste gelek însan di erdhêja mezin de Di konan de man. Bi çend rojan, bi çend mehan hîn jî gelek însan di konteyniran de ne. Ji bo nexweşî belav nebin mamoste, ji bo enfeksiyon belav nebin em ê çi bikin? Divê em bala xwe bidin çi rewşên Di vî artêjê de an cihê ku herb tê de heye ku ku hawîdorekî tenduristî tune be li ewkê yanî paqij hawîdorekî paqij tune çi peyda dibin? Enfeksiyonê kezeb, enfeksiyonê ûr. Tev bê dibin îshal jê re tê gotin yanî her her neşî tê enfeksiyonê tê çêkirin kolera derxistina ê ku çocuk felcî jê re tê gotin polio polio vîrus li gazê derketiye dîsa tiştê wisa derketin yanî ku em çawa bikin ku ew ava paqij. Ava paqij û destê paqij. Gereke em beriya xwarinê û em destê xwe bişon bi ava sabûnê gereke bişon û xwarinê xwe fîkê xwe û sebze û meyveyê xwe tev em bi ava paqij bişon ku av tune be gereke qaçilê bi kêrkekî jekî wisa bixwîn û bira xwarin baş bipîjin. Pişta ku xwarinê ku ma gereke tu wî muhafeze bikî yanî qapaxê bire vekirî nemîne. Bira toz tê serê wî tev mîkrob tê te geş dibin. Zû gelek zû geş dibin û gereke xwarinê ku mane waneke têxî ciyekî hênik. Ciyê germ de wexta ku xwarin ciyekî germ de dimîne zû mîkrob tê de geş dibin erê zû xira dibe û enfeksiyon bera dibe. Goştê ku maye jî gereke tu xav nehêlî ku eger ku av û ciyê paqij tune be ku tiştê wisa tengayê de gereke bipêje ê ji ku veşêrin. Saet xweş mamoste em ê dîsa hebkê bêhna xwe berdin. Kerem kin. Em navbereka muzîkê bidin. Kerem kin. Navê te xweş e li ser ziman Te gotî bi her du lêvan. Navê te xweş e li ser ziman Te gotî bi her du lêvan Xweziya min te bidîtiya Ser çiya û çem û kaniya Xweziya min te bidîtiya. Ser çiya û çem û kaniya. Rojên wê rojên biharê Xweziya min te bidîtiya Rojên wê rojên biharê. Axa te ye bi ked û fer Çiya bilind e roj li ser Axa te ye bi ked û fer Çiya bilind e roj li ser Xweziya min te bidîtiya Ser çiya û çem û kaniya Xweziya min te bidîtiya Ser çiya û çem û kaniya. Saet xweş mala we ava. Belê em dewam bikin. Mamoste hêdî hêdî pirsên me ji te ez ji we bipirsim bera ku beşa we ye. Pirsek hatiye ji Mêrdînê pirsek hatiye. Bawer dikim pitika dibêje pitika min hîn heşt mehî ye nû dest bi xwarinê kir û mixabin gelek tişt di qirka wê de dibêlin. Ez hînga pir panîk dibim divê ez ê çi bikim? Divê ez pişta wê dixim lê dernakeve hîngê ez pir panîk dibim av didim dibe pitika min sor dibe divê ez ê wê rewşê de çi bikim? Vêga wexta ku însan tiştekî çû qirka wî bira lê birêne. Eger ku dikuxe karibe bikuxe Yani ku karibe nefes bistîne demekî qismî hatiye girtin. Bira qet tiştekî neke bira bikuxe. Heya ku jê re bêje bira bikuxîne. Bira bikuxîne. Ku ekê tam hate girtin wexta qirkayê hate tam hate girtin însan rengê mor dibe. Nikare nefes bistîne vê çaxê bira manevreya hemlîk biçêke. Manevreya hemlîk ji xwe mamoste li welatê me gelekî muhîm e. Gelekî muhîm e. Navdar e. Her tim dibênin. Her derê dinyayê gelek muhîm e. Çawa tê kirin mamoste? Eger ku zarokî piçûk be min wisa fêhm kir. Bira tê xwe Heşt mehî ye. Heşt mehî bira tê ser destê xwe wisa bira destê dinê ew wisa lêxe. Weke ku wisa kaş dike tiştekî ji kezeba. Gerek ser devê wan bizîvirînin ne wisa mamoste gerek rast nesekinî. Na na bira rast nesekinî. Bira wisa be yani bira wisa be û wisa lêxe. Wisa lê li pişta wî xe. Divê devê wê reş Ku derket bira pênc cara wisa bike ku derket derket ku derneket bira dîsa wisa bike. Têxe binê wikî ew wisa bidewsîne. Mana wê hemdî wisa erê. Ji bona zarokê ji bona heşt meh ye. Wisa bike wexta ku balonekê em di binê wî de dest xwe wisa lê dixin wekî ku mesela hatibe girtin jê dipeke dertê derve. Wexta derket derve bira dest xwe têxe dertê wî tişte derxe. Wî awayî Ama ku heya bira panîk neke yanî ku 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 zarok û lawik dikaribe nefes bistîne bira qet qarşê nebe. Zarokên mezin mesela mamoste mekteban de zarok mixabin pir hez dikin tiştê piçûk û sîlgiyê qeleme têdixin devê xwe cana di qirka wan de dimêne yan zarok fam nakin wilo têdixin piranî jî zarokên biçûk ê ku diçin pola yekemîn duyemîn em her car dîmenên wan dibên em nûçeyên wan jî gelekî çêdikin bi rastî xwedêkirî malimê me hişmendiya wan zêde ye yanî manevreya hêmlikê zanin û cî de mudaxele dikin ji bo însanên mezin an jî zarokan mudaxeleya wil çawa tê kirin mamoste? Wisa weke min got ji bo ne zarokê biçûk ku ê mezin be lawikê mezin û însanê mezin Bira dîsa wisa dest xwe têxine ser ser singê û dîsa wisa weke ku tiştekê kaş dike wisa bi jor ve. Bira pênc cara lêxe ku vekir ku ku nefes nikare be nefes bistîne yani. Bira dest xwe wisa ke ewk wisa ewkê xweş ke dêne ser ewkê mêdê wî. Ser sînga wî. Ser sîng na na bin bin sînga wî. Ser ewkekê Taxtê îmanê jê re tê gotin. Ama serê me dê. Cêk valahî. Erê wisa bike bira here paşiya. Destê dirêj bisan wisa bira bijdine bijor be. Bijor be bira jine bira nakê bitewîne. Bira bitewîne ne wisa bira rast be. Wexta ku pênc cara wisa kir ku derket derket derneket dîsa carek dî wisa lêxe bira lêxe ku weka tiştekî ji piştê kaş dike. Ku derket dîsa derket bira çar pênc cara wisa Ku dernekeve gelekî talûke ne wisa mamoste dibe ku bixenike jî. Wî jî xwe dixenike ku heya ku Û zirarê dide boriyê merev jî. Çaxê müdahale ew kê heya ku ten kê ambulans were ekîbê tenduristiyê were bi ew kê tiştê laringoskop jê re tê gotin. Wisa te dikin wî tiştê tiştekî wisa dirêj dikin û wî tiştê digirin derdixin. Divê di asê maye derdixin. Ama hew ku verin gereke manevreya hemdîkê bikin yani. Dive bikin ne wisa mamoste. İnsan gereke bizanibe. Pirseka din hatiye mamoste we ya jî ji we pirsin. Mamoste we behsa perwerdeya mudaxileya ewil kiriye. Pirsek hatiye dibêje em wek welatî em karin werin ji heyva sor perwerdehiyê bistêrin perwerdehiya mudaxileya ewil. Yani we behsa bawer dikim Xwendekaran kirine wisa mamoste xwendekar karin were ba we û perwerdehiyê bistênin. Em diçine mekteba. Hev hûn diçin mekteba. Em diçin mamosteyê me diçin li mekteba em wan perwerde dikin. Dikin belê. Vêce ku welatiyê me miracaatî me bikin tabî 15 20 heb çê bibin em karin cem xwe cihê me jî musaît e. Got tabî got ji Batmanê bikerin. Li Batmanê. Bawer dikim ji Batmanê ye mamoste. Tamam. Miracaatî me bikî em karin wê dersê. Ji welatê din jî werim mamoste. Yani ew lazim hem ji bo gerê hem ji bo perwerdehiyê belkî. Tabii heyva sor li her deverî heye. Ne ne tenê li Batmanê li qeza jî heye. Li her deverî heyva sor heye. Belkî li deverna ji bo mamosteyê ku vê dersê bidin pê dikin nikin. Li Batmanê tabii ew mamosta hene. Li qezayê biçûk belkî peyde nikin. Wî şeklê tabî em karin kî bixwazî em karin xizmetê jê bikin. Wezîfa me ew e. Wezîfa heyva sor ku xizmetê ji gelê xwe re bikî. Tabî yanî em bi wê xusûsiyetê de hazir in. Tiştek min ji bîr kiriye ez wê jî bêjim. Li cîranê me tabî cîranê Tirkiye, Sûriye cîran hê bêhtir cîranê me ye. Cîranê Anqereyê jî lê belê hê bêhtir cîranê me ye. Li wê dirê ev 11 sal ku herbik dewam dike. Belkî ji nifûsa Sûriye ji sê behrê behrek hate Tirkiye. Belê. Wan mêvan kir. Li her deverê Sûrî hene. Li Batmanê jî hene. Tenê me mêvantî wa qebûl nekir. Em çûne welatê wa, li welatê wa jî me destê xwe dirêjî wa kir, me xanî ji wa re çêkirin. Li Idlibê du bajêr ava kirin. Yanî heyva sor li Idlibê du bajêr ava kirin. Me jî ji Batmanê ji bo yî 40 heb xaniyê birîket me pere şiyandin. Tabî şert ki me jê hebû me got ev 40 heb xanî be li cem hev bin. Em dixwazin navê xwe navê wê sikakê jî em bidin. Navê Şahrihul Uxuwe yanî bi Erebî sikaka kuçeya biratî. Tabî. Bi Tirkî jî me got Îdlib Batman Kardeşlik Sokağı. Wî şeklê me nav da. Em çû me ziyaret jî kir. Em çûne Îdlibê. Li wê dê jî me pir kêfxweş bûn ne wisa mamoste. Yanî zaf kêfxweş bûn. Elbette zaf kêfxweş bûn lê belê caran dî jî min got ew ziyaret hê bêhtir bi kêrî me hat. Yanî em çûn li wê derê me rewşa wa dît, bi çi weziyetê de jiyana xwe dewam dikin me ew dît. Em pê muteesîr bûn. Dilê me bi wa şewitî heqeten. Em wek misilman divê her ta her car em alî însana bikin ne wisa mamoste yanî. Lazim em wa bibênin jî. Cîranên me bin jî ne cîranên me bin jî her tim divê em alî hevdu bikin. Muheqeq. Her tim em destê xwe bikêjin wan. Mesela aneka li Filîstînê jî komkujiyeke mezin heye mixabin. Yanî hûn ji bo Filîstînê çi dikin mamoste? Ê ji bo Filîstînê jî mesela li qezayê xwe me kermes me kermes çêkir. Merkezê me kermes çêkir. Hûn pere didin hevdu ne wisa piranî? Me erzaq jî şiyand. Heyva sor gemiya dişiyenî. Yanî erzaka ne bi Wasita erdê diçe, ne bi bi tira diçe. Bi gemiya diçî wê dirê. Bi gemiya diçî Misrê, ji Misrê diçî sınırê hudûdê Gazze ji wê dirê diçî Hindirû. Yanî ev jî Kizilay karî vê îşê bike. Ev teşkîlatiyê dê îzin nadir kê ji wa. Yanî. Ê ku alîkariyê. Divê saziyên dewletê û wek weqf wan û wek Heyva Sor. Dewlet navê îşî de ne. Yanî îznê dewlet ji Heyva Sor re distêne. Ku dewlet ne di navê îşî de bî, Heyva Sor bi xwe, bi xebata xwe nikarî erzaka bişê bikî hindirû. Ne mimkün e. Yanî ev ji qewlê wa ve uluslararası siyaset di navê îşî de ye. Tirkiye, Misir, Urdun, Îsraîl Tev kom dibin, diştexilin, dibê lazim e em va însana bi halê xwe em neberdin. Gerçî Îsraîl ti kesî nahesiye. Yanî navnetewî, dadgeha navnetewî qerar da. Got ya got tu dikê komkujî ye. Mahkum kir. Tev teşkîlatê navnetewî Îsraîl mahkum kirin. Feqet Îsraîl ti kesî nahesê. Nasekine. Nasekine. Dîse komkujiya xwe dewam dike. Ê tiştek ji destê me jî nayê. Tiştê ji destê me tê em ji wa re erzaq dişênin. Piranî îhtiyaca wan çi ye mamoste aneka? Bawer dikim aneka nexweşxane jî li wira nema. Nema, ne. Ne wisa. Nema. Nexweşxaneyan jî dan. Carna bê çi îhtiyac hene di sayfa xwe de di web sîtesiya xwe de îlan dikî bê çi lazim e îlan dikî duê dirê de wa erzaka temîn dikî bê çi lazim e ji tabi teşkîlata Heyva Sor li Gazê jî heye li Filistînê heye Filistîn Kizlayê Heyva Sora Filistîn li wê dirê jî teşkîlata me heye bi destê wa bê çi îhtiyac heye temîn tesbît dikin ji me re jî dişiyênin em jî ji Dilxwazê xwe re xeber didin, em dê va ji Xaze re ev tişt lazim in. Ew jî carna temîn dikin heta yekî ji we tirk tiji kir û şiyan da Mêrsînê, şiyan da Gemiyê. Bi Gemiyê heyva sor şiyan da Xezeyê. Wî şeklî jî carna em tebî tiştê ji tê alîkariya Xezê dikin. Tebî bes e na. Lazim e ev îş ji ne destê mirovan e, destê dewleta de. Lazim e dewlet destê xwe dirêj vê îşê bikin. Di tarîxê de, dîrokê de Yahûdî heqîqeten zulm dîtine. Feqet îro zulma ku Yahûdî dikin yan ku Îsraîl dikin di tarîxê de, dîrokê de emsalê vê zulmê, vê komkujê nîne. Yanî berê bi kêra, bi xencera dikuştin. Vêce bi bombaya dikujin, xanê wan jî vîran dikin. Xanî jî namînin. Di cihê ku nefes bisteynin ji wer namînin. Bi wî şekîl mazlûmî heye, em destê xwe tiştê ji destê me tê. Wek xebatkarê heyva sor hûn dikarin xwe bigihêjin û ra mamoste? Na, em bi xwe nikarin herin wê derê. Wê derê teşkîlata me heye, heyva sor li Xezze heye. Bi wasita wa em hem xwarinê çêdikin, xwarina germ çêdikin. Em qeliyê jî belkî wedî tibê. Yanî wextê em kurbana ji xêrxwaza distênin, em bi goştî bela nakin. Em dikine qelî, dikine kotiye. Belê, em wa qeliyê dikine kotiye. Wî şeklî Em dikên hewcekar e. Wa gotiye em dişiyên Xezê hem ji bo wa jî zaf keng bidixwazin. Bi hêsanî karin bipîjin û çêkin ji xwe re. Belê belê. Yani wî şeklê jî alîkarî kema heye ya heyva sor. Belê yani heqîqeten drama heye li Xezze. Heyva sor ji destê xwe tembel nakê, tiştê ji destê me tê em dikin. Ji li temamê Tirkiyê jî em ji dilxwaza tiştê ji destê we tê ew didine me, em jî carna dikine erzak, carna dikine derman, carna em dikine goşt, dikine qelî, wî şeklê em dişiyên nexaze. Her wekî li mamoste hûn li mekteban an jî di nav gel de Ji bo hişmendiya gel jî zêde be, ji bo hişmendiya welatiyên me jî zêde be hûn xebatan dikin mamoste di mekteba an jî di avahiyên heyva sor de hûn xebatê ji bo hişmendiyan jî dikin mamoste? Vêga ku cîranê yekî birçî razî yek jê mesûl e. Ku mesela Hazretî Omer tişkî meşhûr e. Hazretî Omer Tebdîlî qiyafet dikir. Yanî êvara qiyafet ke qiyafeta xwe cin kevin mesela li xwe dikirin û li nav bajêr digera. Ka ecêba kesê hewcekar heye, kesî feqîr heye, kesî bêxwarin heye tune. Digeraha tesbît dikir û bi destê xwe ji wa re xwarin dibir, alîkarî dikir. Vêca heyva sor jî. Ne tenê em vê îşê dikin, em dixwazin ku zaroka jî bikişêne nav vê îşê. Ve dilxwazê me zehf in, zêdeyê li Batmanê zêdeyê hezar dilxwazê me hene. Ew zarok tên heta biskîlet, tîma biskîlêta heye. Di Remezanê de ew tîma biskîlêta tên, em xwarinê hazir dikin, dikine sefertasiya, her kes ku dirajine di sefertasiya li biskilêtê xwe siwar dikin, diçin bê li ku derê feqîr hene, diçine malê wa û wa xwarinê germ teslîmî wa dikin. Bêje ev ciwanê me, ev zarokê me wextê hêj di wî emrî de dest bi vê xêrê bikin, dest bi vê xebatê bikin, alîkarî di nav gelê me de ji wê zêde bê. Heyata me îçtîmaî jî wê hê huzûrlî bê. Yanî îştihalîk heye divê Malê ku tengî min nedî ber hezar salî bijî. Ev ne tişkî rast e. Lazim e zarokê me alîkariya hevdû bikin. Tiştik destê wî de hebî lazim e hevalê xwe re pay bikê, behr bikê. Bi wî şekîl tiştê mimkin e. Em gelê xwe jî perwerde dikin înşallah. Mamo, mamoste hûn aynı zamanda akademisyen in ne wisa? Belê. Hûn kîjan beşî de akademisyentî dikin mamoste? Dîn eğîtîmê. Ez di îlahiyatê de me. Belê. Mesela aliyê îslamiyetê de mamoste. Belê. Girîngiya alîkariyê çi ye? Em hevkî behsa wê jî bikin. Na welatiyên me jî temaşe dikin, ji herêma me jî tê temaşekirin. Belê. Vêge tebî. Yani aliyê misilmantiyê de alîkarî Ê çiqas girîng e mamoste. Em pêşî însan in. Belê. Û paşê jî misilman, piştre jî em misilman in. Belê rast e. Meca em însan in vîcdan me re heye. Wextê em tişkî xerab bibênin lazim e em bi vîcdanê xwe mudaxile bikin. Wextê em hine mezlûm dibênin em bi vîcdanê xwe lazim e mudaxile bikin. Vê gel temamê dinyayê ê ku ne misilman in jî ji bo Xezze dirabin nimayîşa dikin. Ji bo çi? Ji bo vicdanê wan hereket dike. Li gora vicdanê xwe hereket dike. Îca em misilman in û rehberkê me jî heye, pêxemberê me jî heye. Em bê wî heyata wî çi ye, çilo ye, jiyana wî çilo ye, em wî ji xwe re nimûne qebûl dikin. Bê wî çilo alîkariya însana kiriye, em weke wî dikin. Pêşî hevalê wî pêşî kole bûn, hevalê wî pêşî zarok bûn, hevalê wî pêşî feqîr bûn. Dolemendê Mekkeyê digot, A ev çi ye? Em ê çilo vîna pêxembertî qebûl dikin? Hevalê wî tev feqîr ne, hevalê wî tev kole ne. Em nabine hevalê wî. Em nabine benda wî. Îtiraza wa dolemenda wa eşîra serokê eşîra îtiraza wa pê hebû. Vêca pêxemberê me heqîqeten ji bo însana alîkarî zehf dikir û xwe ji kesî jî zêde nedidît. Wextê diçû civatkê bê ku der vala bû diçûn wê derê dirûnişt. Wextê wefat kir jî mîras nehişt di pey xwe de. Yanî kîskewî mabû, Fatima mabû pey de ne qesr jê re hiştibûn. Ne mal ne mulk jê hiştibû. Tenê arazîk ya dewletê bû, gotibû ev gêlirê vê, akarê vê bi neke ça me. Hakas. Bi wî şeklî heyata xwe dewam kir. Nimûneyê me ew e, bi wê çilo alîkarî bi însanek re kiriye lazim e em ji wê alîkariyê bikin. Em ji cîranê xwe mesûl in, em ji welatiyê xwe mesûl in. Qencê însana Ew e ku qenciyê bi însanê re dike. Em bi wî awayî jî divê em zarokan perwerde bikin demsa mamoste. Elbette. Ne tenê ku em wan re bêjin alî însana bikin, Tabii. alî welatiyên xwe bikin, alî hevalên xwe bikin. Belê. Divê em em ew hîşmendî bi hew her awayî zarokan de zêde bikin ne wisa mamoste. Elbette. Yanî wextê ku feqîr kebê dilê min de derbas bê ez pênc kurşa bidimê, pere nabidimê, ez bi destê xwe nedim, bi destê zaroka xwe bidim hê çêtir e. Him ew zarok jî hîn dibin. Tabii bere ew hîn bibin. Bere alîkariyê hîn bibin. Ne egoîst bin, ne bencîl bin. Bi vî şeklî de lazim em wan perdehî. Te gotiye me mesela zarokên lîse yanî xwendekarên lîse aneka em wan perwerde dikin. Yanî aneka dê û bav jî di malê de hêdî hêdî heta zarokê xwe bişênin mektebê. Piştî mektebê jî di mekteban de jî mamoste dibe wan ev hişmendiya wan zêde bike xebat divê bikin ne wisa mamoste yanî yani her tişt di malê de dest pê dike erê rast e lê paşê em zarokan dişînin mektebê mektebê jî divê mamoste li her awayî hişmendî bin. Zabî ji xwe li mekteba ku em wa zaroke terbiye bikin em tişkî bidine wa wextê tiştê em bidine wa dibine malê. Yanî ku xeletiyê, şaşitiyê dê û bavê wa ji hev bin, ew zarok wa terbiye dikin. Dibine nimûne ji wan re. Zarok pir biaqil in mamosta cana. Em tişta ji wan hîn dibin. Aynen wile. Carna jinikê ji min re, xanimkê ji min re gotibû. Gotim min keça xwe şande mekteba anaokulu. Belê. Mekteba min şande mektebê piştî got çû mektebê piştî mehkê hate mal Me dest bi xwarinê kir got dayê hêdî te destê xwe şûşt here pêşê destê xwe bişo. Li ku elimiye li mektebê elimiye. Got min rabû destê xwe şûşt. Got piştre ez ê dest bi xwarinê kir got hêdê dayê te besmele xwend pêşê bismillah bêje. Ya çi baqil ne wisa Tabii tabii. Piştî ku xwarin me xelas kir got em ê rabin got hêdê neraba te hemd kir ez ê ev xwarina ku hate pêşiya me naçî Sifra her kesî. Lazim e tu hemd bikî. Paşkî me elhemda xwe jî anî wiha divêje em ê destê xwe şûn. Yanî ku em wa zaroka perde perwerde bikin em malbata jî perwerde dikin aslında. Belê rast e mamoste. Mamoste tu behsa şûştina dest kiriye. Dixwazim mijar bêrim ca ser ew ki aneka mekteb jî vebû mamoste va du hefte zarokan diçin mektebê. Mixabin dema ku mekteb vedibe mamoste nexweşî jî zêde dibin. Ew nexweşî ca di nav gel de belav dibin ji bo ku zarok nexweşî dibin malê, dê û bav jî dibin cihê karê xwe ca bi wî awayî nexweşî berbelav dibe. Mesela aneka mamoste enfeksiyon zêde bûne. Di van demên dawî de ez ji gelê her kesî dibihîsim. Yanî enfeksiyon tenê bi destşûştinê an jî bi paqijiyê em karin ber enfeksiyonan bigirin. Vêga ev enfeksiyon çawa derbasê însan ji însanekî derbasê însane dibe yan bi bînokî yan bi xwarin û vexwarinê yan jî bi temasê bi temasê derbasê însan yan wexta însanê ku xwîn derzî bide ameliyatê tedawiyê dirane wisa derbasê însan dibe. Vêga di mekteba de wexta dibe qalabalix yanî tev zarok û talebe tev têne be hev hinek dikuxin hinek şobe li wan dikeve şobê demsalî dikevin dikuxin devê xwe nagirin. Devê xwe nagirin, ew kê der digirin. Tiştê ku ji devê wan dipeke dilopik dilopikê pir piçûk yani bi milyona bi hezara ew tê tê de ew kê piçûk hene di nav dilopê piçûk de mîkrob û vîrus hene hewayê de dalaqandî dimînin. Wexta zarokê di ji wê derkê diçe nefesa xwe distîne tê nefesê diçe di qirika wî de dizaliqe di wê derkê de gêj dibe ew jî dibe şobe. Yani ew jî dibe zatûre. Yani nexweşî pê jî derbasê vî însanê bi kuxikê derbasê dî bû. Ew kê wexta wexta ew bibe jî yani wexta ku devê xwe jî bigire gereke ne nav kefê xwe. Bi pişta kefê xwe bi nav çengê xwe de yan jî bi mendîlekê paqij devê xwe bigire. Wexta ku di nava ew kê de wexta nava kefê xwe de bi ew ke bi pişkan bi kuxe Ew dilê ku ku min ji beriya qesekî min got di av havayê de dilek daleqan didin min destê wî de dizeliqin destê wî de dizeliqin. Eger ku destê xwe neşûşt an bi qolanî an bi tiştekî sabûn û evkê neşûşt ê vêga here sîmîtekî bişkêne bide havalê xwe. Mîkrobê ku ji devê pekiya diçe bi xwarinê derbasê havalê wî dibe. Zarok nizanin pir destê xwe jî bişonin mamoste dibe. Diçe aptirîkê yan ew kê destê bi destê ew kê deriyê digire derî vedike havalê jî tê derî vedike diçe simîtê xwe bi eger ku destê xwe neşo pê dikeve. Diçe devê wî wisa derbasê ji însanekî derbasê însanê dibe. Em çawa vî ew kê bişkênin gereke beriya xwarinê Wexwarinê bira em gerek em destê xwe bişon bi ava sabûnê. Di mekteban de jî ev hişmendî dibe em zêde bikin. Erê yanî beriya xwarinê em bişon. Veke em di vê vilkê de bişon hem destê xwe li derî din û destê xwe li atirî êkê duyeme atirîkê bidin û misafaha bikin di havalê xwe ne paşê em herin xwarin ev ne dest şûştin e. Gerek e beriya xwarinê bi destê ava sabûn û avê bişon. Her wekî din enfeksiyon çawa belav dibe mamoste? Mesela aneka li herêma me piranî jî li Mêrdînê hewa de toz tê. Ev toz jî dibe sedema nexweşiyan, dibe sedema enfeksiyonan. Yanî ji hewa jî enfeksiyon dibe mere digire ne wisa? Ji hewayê kûşçola tê toz, di wan yekî de mantar hene, mantar û mîkrop tev xolî tev tije mîkrop tije. Weka ku min got dilopê piçûk. Ev jî tozê piçûk tê de mîkrop hene. Diçin însanê ku pêre astim hebe ne bronşît qoax pêre hebe wexta ku maske maskeyê dane ne ber devê xwe dev û pozê xwe negire. Ku derkeve derve ê vî tozê bi xwe ev xwe diçe hundir ev toz diçine hundir diçe nav kezebê û jê derkeve mîkrobê ku ew kê de nav toze de hene di wê derkê de geş dibin û dibine sedema zatûre. Dibe sedema gelek nexweşî. Bronşît û gelek nexweşî. Belê mamoste saet xweş ka me straneka din guhdar bikin ji Emrullah Manav em ê paşê dewam bikin dîsa. Yarê delalê bûka baranê Bes e xwe bixemlîne bi rengê biharê Yarê delalê bûka baranê Bes e xwe bixemlîne bi rengê biharê Bes e xwe bixemlîne bi rengê tavê. Çima tu nakenî, çima tu napeyivî û li vê valayiyê dîsa sarmayî. Çima tu nakenî, çima tu napeyivî û li vê valayiyê wek min matmayî. Yarê delalê bûka baranê bes e xwe bixemlîne bi rengê biharê bes e xwe bixemlîne bi rengê tavê. Çava te dibînim divê jiyana tarî ya ez xembar dibim ez birîndar dibim Çava te dibînim divê jiyana tarî ya ez xembar dibim ez dîn û har dibim Yarê delalê bûka baranê bes e xwe bixemlîne bi rengê biharê Yarê delalê bûka baranê bes e xwe bixemlîne. Reng biharê bes e xwe bixemlîne bi rengê tavê. Mala we ava saet xweş. Belê em dewam bikin. Mamoste ez bi te re dixwazim dewam bikim. Mijara me îro mudaxeleya ewil e. Her wekî din em behsa xebatên heyva sor jî dikin. Pirsek hatiye mamoste bi rastî jî em veya ji bîr kirin. Bê oxtê jehrê ketîne yanî di malê de cana em sedema xwarinan dilê me dikir em jehrê dikevin em ê hînga çi bikin? Heta em herin nexweşxanê ji xeynî em herin nexweşxanê me di malê de çi bikin? Mesela mamoste di nav gel de jî ev hişmendî gelek kêm e. Hin însan dibêjin ka em ê soda vexwin yanî oxtê tiştek mîda me rehetsiz bike. Hin însan dibêjin ka em ê ava lîmonê vexwin. Hin însan dibêjin ka em ê mast bixwin. Hin însan dibêjin ka sê qurp şîr vexwin ji bo mîda we baştir be ji bo ew ê ku em ew sedema ku em şehrê ketine ji bo ku em rastir bin. Yanî a rast çi ye mamoste? Hûn wek pispor, hûn wek doktor hûn ê çi bêjin? Eger ku jehrî biketib yanî ku jehrî bûbe însanê ku mesela tiştêk neşûştî xwaribe yan dermankerî xwaribe yan An jî derve xwarine xwaribe. Cana rûnê xwarina ji me re ve ê derve pir rehesiz dike. Tiştê ku ketiye mîda wî wexta ku bi jehrî bû Gereke van bivereşe û dake. Bivereşandin gereke van dake. Ave bira xwe ke xwe teqa nava avê bira wî avê bixwe. Bira avê bira vereşe ji bona ku vereşandin ku tansiyon pê re tune be. Yan jî mast bixwe jî belkî bivereşe ku em dixwazin ku bivereşe wî ew kê dake derve. Derxe derve. Derxe derve vî jarê derxe derve. Yani insan nikarin vereşin mamoste. Heya ku dikaribin vereşin bira av bixwin û herin nexweşxanê. Beriya beriya wextekî bira xwe neyêlin mal bin nesekinin bira hene Lê malê me çawa fehm bikin ku em jehrê ketine mamoste? Cana hin insan fehm nakin jî. Yani ateşê me derdikeve çi dibe mamoste? Însanê însanê ku mesela ji derva eger ku bi dermanekî jehrî bûbe tê xwarê hişê serî diçe. Însan mesela diçin baxçeyê xwe derman dikin. Hinek li derman dikin bi bi bihînê an ew derman bi Madeyên kîmyewî jî dibe kîmyewî tê tê erê tê cildê de dizeliqe ku eger ku kef nexistibe destê xwe ji cildê derbasî laşê meriv dibe tê xwarê mesela ew kî ku di göz ve bêjerê diçin zav piçûk dibe yan pir pir erê an pir vekirî dimîne divereşe hişê serê diçe an Hinek jehrî de pir xweydan didin, hinekî cilda wan pir ziwa dibe. Laşê wan dikele. Wexta ku em wexta dirên em em texmîn dikin yanî ji vê evkê jehrî bûye. Yan ku evkê tiştekî ne şûştî xwaribe yanî meyweyekî neşûştî an xwarinekî xirabûyî xwaribe bi mikrobê ew bûbe dilê wî li hev dikeve û divereşe û laşê wî dikele. Dawiyê de ew emel dibe. Wê emel çawa dibe? Yanî wexta ku ew kê xwarinê xirabûyî xwaribe mikrobê ku tê de ne an kîm tiştê kîmyewî ku tê de ne di ew kê de geş dibin bela dibin nav ewrê me de. Ewrê me dixwaze ku wî tiştê dake. Bi çi awayî dake? Avê ji xwîna me dikişîne nava ewr. Ku ji bona ku ev tije be ûrê me tije be ew vî avayê ew ku xwe dake vî cahrê dake di vî sedemê de em dibine îsal. Ku em wexta ku bi jahrî ketibe ku emel bûbe gereke pir av bixwe. Yani xwe bê av neyre. Yani hinek dêjin wexta ku av demê me dike em xwe dadikine tuwaletê em diçine tuwaletê bira herin. Heta ku ji ew enfeksiyon em mîkrob ji nav roviyên ve derkeve xelas bine. Ku xwîna ku ava ku ji xwîna wî tê nava ûre em vî avê têxine cî. Çawa têxine cî? Mesela em mastekî çêkin hinek şekir hinek ji xwe têxine. Ku xwe av û xwe têkşandin nava ûrê. Ji bona ku em têxine cî em hinek şekir ku têxine nava xwîn tevlîhev kin. Ev şekir wisa ew dike. Yani xwîn xwî derbasê xwînê dibe okey pir suratî derbas dibe nava xwînê û avê jî dikişîne ew dibe tansiyonê meriv tê cî hişê meriv tê serê meriv wisa tedawî wisa dibe. Mesela mamoste hin jî dibêjin ka me sodak vexwin. Yanî ji bo oxtê mîda hebkî rehesiz dibe. La piştî xwarinê direkt em soda bixwin ew baş e mamoste nêrê xwarin me rehesiz bike. Ne piştekî na pirsa saetek saetek du saetek. Oxtê em jî dikevin mesela di nav soda de jî. Soda de jî. Îyot heye ew ki lewra. Xoy xoy he xoy he potasyum potasyum sodyum. Hinek jî mesela şîr vedixwin mamoste. Şîr ji bo jehrêketinê ne talûke ye mamoste. Şîr yanî dibe şîr jî dixwe mas jî dixwe. Ne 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 tehluke. Yani heta were nexweşxane ez behsa wê dikim mamoste. Yani vexwarina şîr jî ne tehluke ye yani ji oxtê mîda me tê Yani heye ku were nexweşxane em dixwazin ku bivereşe bivereşe. Bi çi awayê vereşe bira vereşe. Xwarinê şîrê bivereşe bira vereşe. Xwarinê mastê bivereşe bira bixwe. Xwarinê ava şor vereşe bira bixwe. Oxtê tê nexweşxane hûn çi dikin mamoste? Ewilî hûn çawa tedawî wan dikin? Mudaxeleya hûn çawa dikin? Aktîf karbon didin. Pêşî em aktîf karbon didin û ek sondayekî dixîne nav mêdeyê. Av mîda wî dişo. Wî yekî ji alî dikişîne derve û ku tiştê ku ava ku hinda kiriye bi serûmê didine wan heka. Ku eger ku bi tiştê kîmyewî didin antîdotê ew kê mesela atropîn em didin ku kêkê kîmyewî bûbe jehrî ketibe em nexweşxane de radizînin û bi serûma bi derziya wan heka tedawî dikin. Her wekî di mamosta pirseka din hebû. Ji Batmanê pirsek hatiye. Temaşevanên me dibêje bavê min bi nexweşiya sara bûyî re heye. Dibe cana krîza derbas dike. Dibe ez nizanim zê hînga çi bim. Em cî de wî dibin nexweşxane lê heta diçe nexweşxane jî cana krîzayê dewam dike, cana disekine dibe ez me çi bikim. Mesela ev jî di nav gel de mamoste gelek şaşî tê zanin. Nizam rast e ne rast e. Mesela cî de pîvaz Dêrxin ser bêvla wan, devê wan. Yanî ji berê de wilo tê zanîn. Zanîn mamoste ev rast e ne rast e? Me çawa mudaxaleyî nexweşên sara bikin? Yani sara tê gotin di nav gel de. Ji bona ku zarar nede xwe. Wexta dikeve hişê serê diçe dest xwe wisa lê dixe mesela lê dikane ku ew bê hişê xwe hereket dike. Bê hişê xwe hereket dike hestiyê têşkandin ew diranê xwe zimanê xwe gez dike. Hineke ne zimanê wan diqete. Bira bi sab bikin ku xwe necîne tiştekî mesela kevçiyekî potikekî wisa bipêçin û têxin nav diranê ji bona ku erê kevçiyê daran kevçiyê hesin kî kî çi hate destê wî. Bira potikekî yan xewliyekî ew kî bi destmalekî bira pê de pêçe û têxe nav diranê wî ji bona ku zimanê xwe gez neke. Û destî bigirin ku ji bona ku li hawîdara xwe nexe ekê tiştekî Heta ew krîza wê hêdî hêdî. Û bê riya bêhnê jî vekirî bimînin bihêlin. Her wekî din mamosta dixwazim bi her awayî behsa mudaxeleya ewil bikim. Mesela carna hin însan tansiyona wan cî de zêde dibe mamoste. Em ê hînga çi bikin? Yanî cî de mesela ew îlaca ê ku bin ziman heye cî de weya didin mesela. Lê weya jî her tim divê em bidin, em ê çawa bidin, em ê çawa mudaxele bikin. Nexweşên ê ku wan re şekir heye, ê ku wan re tansiyon heye, em ê çawa mudaxeleyê wan bikin? Nexweş yanî ê ku tansiyon pê re heye, ku tansiyonê pir bilind bû, dermanê tansiyonê bira bixe bin zimanê wî. Ku ew tune be bira ekekê, sîrekê bira bixwe. Mesela heta çend da em karin ew îlaç bidin nexweşên tansiyona? Çawa? Heta dibe yanî asta wê çi ye? Heta yanî tansiyona bibe çi 18, 17? Hudûda bilindbûna tansiyonê ew ke ê normal 120 ê tansiyona mezin ê piçûk jî 80. Eger ku ê piçûk derkete ji sedê zêde bû an ê mezin jî ji 140 zêde bû hatiye 115 yanî nav gele de dêjin 15 15 û 10. Ku sed bilind bû ji 14 bilindtir bû gereke wî çaxê ekê wî bide. Hînga ilacê bidin. Ilacê bidin erê. Ên ku nexweşiya şekir bi wan re heye mamoste bi çav Ê ku nexweşiya şekir pê re han genek ew kê wan pir dikevin. Tu bêje şekirê wan pir dikeve. Hişan deqê de xwe dikevin û pir xweydan didin. Eger ku pir xweydan dabe demekî şekirê pir ketiye. Yani cî de xweydan ji laşê wan dabe. Xweydan ekê û hişê ser wexta ser maydê xira dibe û diçe. Û pir xweydan dide. Vêca eger ku şekirê ketibe wisa bira hin gev şekir têxine devê ku ji bona hişê were serê. Ku pir hilkişe mamoste me çi bikin? Ku piştre bira av bidinê. Bera av bidinê. Vê çaxê hişê naçe. Cilê yekî ziwa dibe. Hararetê bilind dibe. Hişê Yanî nizanim çi xeber de. Wexta ekî bilind dibe, pir bilind dibe. Dibe em paşê jî em wan bibin nexweşxane. Ê tehlûke, ê tehlûke, ê xeter ew ke wexta dikeve. Wexta dikeve. Wexta hêl kişe em dîsa karin bi awayekî rewşa baştir bikin. Ê ku dikeve hişê serê diçe ji xwe nizane wexta xeber de hişê serê diçe. Ma dê xira dibe hişê serê diçe û pir xweydan dide. Vê bira bizanibin ku şekirê ketiye. Bira hûn gav yan tiştekî şekir şerbetekî şekir bira çekin û bira bidinê hişê were serê wî û bira tiştê tiştê şekir bixwe. Ji bo rewşa wî baştir be, ji bo tenduristiya wî. Mamoste ji te pirsim aliyê mesela nexweşiyan de ji hûn xebatkarê xwe perwerde dikin mamoste? Erê temam di artêjê de, di şeran de hûn mudaxele dikin, hûn zarokan jî ji bo mudaxeleyê ewil perwerde dikin. Lê her wekî din li ser çi hûn wan perwerde dikin mamoste? Yanî xebatên we yên din çi ye? Yanî dildarê me hene, dilxwazê me hene. Em mesela wa teva di vê talîmê de derbas dikin. Yanî em alîkariya hewarî dersa dersa alîkariyê dine wa. Tebî ew naçin kesî ji bin vîrane naderxin. Wezîfe kewawilo nîne. Ew wezîfe wezîfa AFADê ye. Hûn alî AFADê dikin yan an jî hûn bi hev re dişuxilin mamoste? AFAD li pêş e em paş in. Yanî ew ji bin axê derxin, mudaxileya fîzîkî dikin. Piştî ku derkevin îhtiyaca we cila bin, îhtiyaca we xwarinê hebe wî şeklî em alî wan dikin. Îhtiyac hebe mamoste hûn jî mudaxile dikin yanî Na, ew tişkî ew ew tişkî uzmanlik dixwaze, profesyonelî dixwaze. Em wê mudaxilê nakin ji bo lazima alet edevatê wa hebin. Ew mudaxile ne îşê me, îşê afa ekîbê wa hene, tîmê wa hene, bi wasita tîma mudaxile dikin. Em îşê me hêl paş e. Misade bike di projeyê me hene ez ê behsa wan jî bikim. Vêga tebî Kızılay me got fealiyetê Kızılay zaf muxtelîf in. Di duwa Ê farqlî ku me li Batmanê pêk anîn em ê behsa wan bikin. Yek ji wan mesela talebe li mekteba ji malima dersan distênin. Lazim e mekteba jî ji bo perwerdehê fîzîkî bi şeklê fîzîkî hazir bikin. Yanî nava sinifa, dîwarê derve, dîwarê yaziyê ku têne nivîsandin. Bi wî şeklê jî lazim e li gora perwerdehiyê musaît bin mekteb. Feqet wextê yek di ber mekteba de derbas bî heqîqeten rûyê me dikevî xwar. Çima dîwarê wa, dîwarê mektebe yê derve yê hewşê. Hin ji wan hatine xwarê jî. Wilo tiştna dinivîsênin ku yek heya dikê li wan meyzê. Bêje Me ew ji xwe re kire wezîfe. Bi şaredariyê re me projek çêkir. Pêşî ew dîwar tev bi boyaxa spî me pakiş kir. Ew yaziyê gayrî exlaqî me tev xira kirin. Paşkê jî me raşte boyaxê sloganê Heyva Sor hene. Ji bo yê teşwîkê xwînê bikin. Ji bo yê teşwîkê qencîtiyê bikin. Slogana we çi ye mamoste we ya jî bêjin. Çawa? Slogana we çi ye? Mesela Heyva Sor ji bo bexşandina xwînê. Can, kan veren can verir. A gelekî navdar ev e ne wisa? Tiştê dî jî hene tabii sloganê dî jî hene. İyilik yap, iyilik gör. Bûn şeklê. Em va slogana ser wa dîwara dinivîsênin. Ji bo yê ku zarok wextê diçine mektebê tên Wa yaziya bibênin, wa nivîsandina bibênin, ji xwe re destgê bistênin. Ji bo têkevî serê wan, binê hişê wan. Têkevî serê wan. Ew bi sloganî jî di hişê wan de bimîne ew jî baş e. Bi şaredariya re em vê projeyê re dikin. Berê jî me kiribû, dîsa em ê kin. Carna em diçin bi îmkanê xwe dibakirine me, em diçin Quran kursleri mesela. Em diçin sinifê wan. Boyax dikin, hedîsnan dinivîsênin, ayetnan dinivîsênin. Wî şeklî xebata me jî heye. Projeyeke me yê dî ev jî projeyeke zaf girîng e. Hûn diçin mekteban mamoste, hûn diçin kursê Quranê, her wekî din hûn diçin kî derê mesela? Mekteb û Quran kursu pêş e. Mekteb û Quran kursu. Tabii yani dîwarê wa. dest pê kir. Vatandaş müracaat me nekiriye. Aslında got müracaat bikin dîwarê wa jî em ê pakiş kin û va sloganê tabii em ê va sloganê ji bo yê xwînê mesela va slogana nivîsênin. Ego çû hat belkî wa sloganê bimênî ji xwe re derskê bistênî. Yanî însanek jî wî sloganê bibînî xwîn bide baş e ne wisa mamoste? Însanek însanek e yanî. Însan yanî yekî got însankî rih bidî însankî weke got rih bidî temamê alemê. Belê xebera tê mamoste. Belê ji bo wê ji bo wê tiştê ji me tên teşwîk dikin ji bo xwînê bidin. Yani wextê em bixwazin em dikarin hişmendiya gel zêde bikin ne wisa mamoste mesela em îro jî em bername çêdikin ê ku me temaşe dikin belkî ji bo wan bibe mînak ê xelkê Batmanê mesele werin ba we bêjin em dixwazin xwînê bidin ne tenê Batmanê ye hûn xebatê we Batmanê lê hûn çar aliyê dinyayê çar aliyên welêt hûn xebatan dikin belkî ev bername jî bibe hişmendiyeka mezin mamoste bibe mînak ji bo temaşevanên me ew jî belkî xwînê bibexşînin bi saya we. Bi saya heyva sor înşallah. Her wekî din xebatê we çi ye mamoste? Vêga mesela carna ev xebat bi destê amira ku bê çêkirin hê tesîra wê bêhtir e. Beyna du sal e berê erdhejê valiyê me di Remezanê de êvarî hat û xwîn da û meydan xwend got vaye em xwîn didin bere emniyet jî bê xwîn bidî Ka em ê bêhtir xwînê din, ew ê bêhtir xwînê din. Emniyet tenê personelê xwe hatin wa xwîn da roja dî. Wa jî dawet li eskeriyê kir. Eskeriyê hat wa jî dawet li teşkîlat kedî kir. Bi vî şeklê kampanya hate vekirin. Me heqeten têra Batmanê xwîn stand. Mala wa ava. Ê tevî mala wa ava. Yanî amir di vê xisûsê de lazim e serokêtiya xwe bikin, wezîfa xwe bikin. Ev proje ke me muhîm bû tebî. Gelekî muhîm. Ya ya mekteba ku em boyaxa wa yaziyê gayr ehlaqiyê xerab bikin û yaziyê xweşik kêrhatî em binivîsênin ew yek û proje ke me yê dî jî heye hêj em ê dîsa dewam dikin. Ya çorbe, çorbe projesi. Çorbe ji me. Sê çar sal me dewam kir, me zehf fayda wê dît. Şimdi ciwanê me tabii lîse xilas dikin, dixwazin ku bikevine üniversite, üniversite bixwînin. Carna dikevine îmtihana puanê wan ne li gora dilê wan tê. Dibe em ê salke di ji xwe hazir bikin, me kevine îmtihanê belkî em bikevine mekteba ku dilê me dixwaze. Li malê wan jî carna îmkan tune, li malê xwe nikarin bixebitin, diçine pirtûkxane, diçine salonê xwendinê. Sibeha diçin heta êvarê li wan direne zarok. Îca em jî bi şaredariya re îştirak dikin, projeyê çê dikin. Her sibah em şorbe hazir dikin. Bardaqê me özel hene. Ê kağıt, karton. Em diçin ji bo her zarokê şorbe didine wa, teqdîmê wa dikin. Em wa têr dikin ji bo hê bêtir, hê bi dilê xweş xebata xwe bikin. Mesela hûn xwendekaran jî têdixin nav vê xebatê mamoste? Na, yanî em xwendekaran ka xebata me nîne. Feqet em diçine carine diçine nexweşxane. Çunkî nexweş li hindir û li odeyê xwe razayîne, malbatê we li derve li lêviya wan e. Em diçin teqdîmê wan dikin, dilê wan hepkî xweş dikin. Şorba em ji bo wa malbatê nexweş e. Mesela li nexweşxaneyan her wekî xebatên çawa dikin mamoste? Li nexweşxane? Li nexweşxaneyan belê. Li nexweşxane berî niha min gotibû butîkê me heye. Belkî ê ku nû televîzyonê xwe vekirine mamoste belkî negihaştine ji bo we dîsa sewal dikim. Li xestexanekê tebî li temamê xestexane ev nexweşxane li temamê ne Eğitim Araştırma Hastanesi heye ya mezin. Belê. Ya muhîta Farah ew der tebî. Li wê derê butîka me heye. Axleb ê ku nû zarok diwelidin em ji bo wa zaroka û ji bo diyê wa malzemeyê hîjyen Ê paqijiyê em wan malzeme jî didine wan û cila jî didine wan. Ê ku îhtiyaca wan heye em wan cila jî didine wan. Butîka me nava xestexaneyê ye. Nava nexweşxaneyê. Ê ku dixwazin. Ê ku bixwazin. Dixwazin serî li we bidin û herin ji we cil û bergan ji bo xwe ji bo pitika wan pitika xwe bistînin. Mamosta aneka em behsa zarokan dikin ya behsa xwendekaran ê we jî zarokê we heye niha ne wisa? Zarokê min mezin bûne êdî. Zarokê we mezin bûne. Ez veya meraq dikim mamosta yanî ê ku vî karî dikin ez piranî zarokê wan jî gelek meraq dikim yanî di malê de wan çawa perwerde dikin ji her alî ve ji aliyê bexşandina xwînê de aliyê alîkariya mirovahî de we çawa wan mezin kir mamosta ez veya jî meraq dikim herî dawî wextê me jî. Ne lazim e ku yek her tiştî bêjî. Ne wisa. Zarok li yekî dimeyîzin, li bav û li diya xwe dimeyîzin, li bavê xwe dimeyîzin. Hûn tişkî nebêjin jî ew li we dimeyîzin, di we de çi dibênin wê fîlî dikin. Yanî ez wextê dimeşim destê xwe bavêjim paşiya xwe. Zaroka min got pay min de bê wê ew ji weke min kî. Destê xwe avêj Medyaya paşê wê civakî de fotrafên gelek wêneyên wisa û gelek Fotrafkê wile me te dîtibê. Belê belê min jî dîtibû. Ji vê yanî tirkî nebêjine zaroka. Zarok li we dimeyîzin bê win çilo dijîn. Ew jî wê weke we heyata xwe dewam bikin. Lazim e em dê û bav fealiyeta xwe, hal û hereketê xwe edep bikin, perwerde bikin, paş wê zarokê me ji xwe me meyzin. Wê jî aneka ew jî xwînê bexş dikin mamosta. Ew jî. Wala di xwînê de tembel in. Ê min zarokê min di xwînê de tembel in. Di xwînê de tembel in. Hûn ji wan re nabêjin mamoste yanî niha hûn jî xwînê bibexşînin. Yanî ê emrê min derbas bûye ez hew karim bidim. Hûn hew karim bidin. Ew berî niha min dabû. Laneka zarokê we an jî xizmê we, hevalên we ê ku me temaşe dikin. Yani em teşwîk dikin, em talebeyê xwe teşwîk dikin, em teşwîk dikin, em ji war dibêjin, heta ez bi xwe li sinifa digerim. Hûn jî digerin yan hûn jî têdikevin nav xebatan ne wisa? Tabî tabî diçim li sinifa dibêjime zarokan dibêjim heqîqeten xwîn wextê yek xwînê bidê ev sunnetê jî. Yani hecamat heye mesela di heyata pêxemberê me de. Hecamat çi ye? Hecamat xwînê ji laşeyekî distêne bi hecamatê. Ew jî sunnet e. Vêca wextê yek xwînê didî ev ne wezîfa min nama. Hucreyê laşeyekî ew bi nû dibin. Êdin fayda wê jî çêdibe. Mamosta sewal bikin. Çawa dibe mamoste ya noqtê em xwînê bidin di laşê me de çi diguhere? Wexta xwînê didin kemîkîlî tê dibe xwîn çêke. Ew xwîn çê dike. Wexta xwîn kêm dibe kemîkîlî tê ew kêm. Sînyal diçe dêje xwîn kêm bû xwîn çêke xwîn çê dike. Yani eger ku xwîn nede jî ew xwîn ji xwe yanî 120 roj emrê wê heye xwîna zor. Yani 120 roj ji xwe bihele. Gereke xwîn bidin bira kêrê yekî bê. Bira kêrê yekî bê yani. Weke dixwazim ku di heqê ew kê de xeber dim yani bê alîkariya evil. Kerem bikin, kerem bikin mamosta, belê. Yani em çi bikin ku ji buna ne hewceyê alîkariya evil bibin. Belê, ew jî girîng e, me behsa Em çawa em çi bikin ku qeze neyê serê me. Belê. Mesela di malê de, di malê de wexta zarokê piçûk çê dibin bi rê ve diçin, bi çartilî, bi çarpî diçin. Zav meraq dîne tiştê tiştê hesin tiştê misal bismar dixine nava evkê prîzê. Belê. Gerek em van tiştê bigirin. Destê xwe têdixin nav prîzê mamosta. Tilîkan ji xwe biçûk e. Tilîk li wan nexe erê. Tiştê mesela cam kiçik û zû dişkê nexine ser ortiyekê. Diçe vî ortiyê dikişîne dikeve serê wî. Birîndar dibe. Cam dişkê ser pêçikê xwe tev evkî birîndar dibin. Ji bona ku em nêcî tedbîr jê re dikin. Em neyînin ku tiştekî wisa çêbe. Gerek em prîza bigirin û ew ka tiştê ku monîk li erdê ne diçin çartilî diçin dixine devê xwe. Ji bona ku nefetise. Mesela masa ji aneka mamosta li mala herkesî ji van masa heye. Tûj e mesela qiraxê wan. Tiştê tûj neyîlin yani. Bira tiştê tûj wisa bandekê em pisin gerekî ew kin çekmece xwe pir ew kirin bira bigirin. Mamosta hûn zarok ew kilîdê zarokan jî aneka hîn bûne vedikin yanî zarok maşallah pir basil wana jî vedikin. Bira guhdar bin yanî. Wexta ku mezin bûn zarok bira wan hînê soberiyê bikin. Bira soberî bizanibin ji bona ku nexeniqin. Bele. Ku eger ku baş soberî bizanibe nexeniqin wisa ne hewce ku alîkariyê qebûl bikin. Wexta ku însanê şofêr bi rê ve diçin wexta têne yaya geçidî qawşaxa bira ew kê xwe kêm kin. Yanî riya ku diçin wexta arebe dajon ew de ne cihê gösterişê. Ne cihê ku ez çiqa şofêrekî baş im, şofêrekî qenc im, bira ez suratî diçim, diçim dikevime quncika û dertêm. Em jiyana însanan ne nekin tahlûke ye. Pir tehlûke. Wexta wexta mesela dolmîşekî an otobûsekî sekinî be ew kekî yolciyekî jê peya be derbasî alî bibe ne wisa. Wexta otobûsekî dît bira surata xwe kêm ke. Wexta te qewşaxê ew kê lampeyê sor wexta pê ket, bira nebêje ez ê derbas bim pêriya ew kê. Bira bisekinin ji bona ku qeza yanî qeza ew kê di qewşaxa de çêdibin ya gêçî dê dikin sa ew kê Însanê ku xwe pir bawer in piranî qeza dikin. Ji xwe mamoste ê ku şofêrtiya xwe gelekî bawer in. Yanî însanê ku diçe ciyekê bira bi ew kê bira bi emniyet here. Gerek insan fikra insan wisa be. Ez ê çi bikim ku bi emniyet herime malê. Û qoltixê zarokan jî divê erebê de qoltixê paş de hebe. Qoltixê paş de erê bira emniyet ke mirê bira bijdînin. Û ê ku bebek pitikan jî qoltuxê pitikan taybet heye. Divê em wana jî bikin û têxin erebê. Û her car ciyê zarok di erebê de taybet be mamoste. Ev jî gelekî girîng e. Li ser vê meselê jî bi rastî hişmendiya gelê me piçkî kêm e li ser vê meselê. Bira bêxew nekevine erebê. Belê. Bira têr razên yanî. Bira bêxew neçine derekî. Û wexta birê ve çûn her di sê saetê mala mala bidin bira çayekê bixwin bira qehweyekê bixwin bira birê ve herin ji bona ku xewna wan vebe dibên yon narkoz yanî narkoz dibe hişê hişê meriv evkê diçe yanî. Hîpnoz dibin ne wisa mamoste piştî demekê ew rê nabênin yanî. Çavê wan vekirî Mixabin ber na di meha sê mehan jî qezayeke wisa qewimî yanî. Gerek e qezayê ku Beriya çêbin em nêlin bira çêbe. Bi zanebûn em gerek em hereket bikin. Bi em lawikê xwe yanî lawikê xwe re dibêjin bira xwîn bidin, xwîn didin lawikê me xwîn didin. Erê. Zarokê jî hene mamoste ew jî xwînê didin. Xwîn didin her sê çar meha carekî ew hevalê xwe. Çend salî ye? 26 26 salî. 26 maşa hîn ciwan e jî lê hişmendiya wê bawer dikim zêde ye. Ew hevalê xwe tevlî didin çin xwîn didin. Her daim xwîn didin yanî. Yanî ji xwe mamoste hevalê merev jî pir girîng e. Yanî dora merev çiqas diya me bavê me ji me re tişta bêjin jî mixabin ciwan hevalê xwe dinerin zarok jî em jî cana hevalê xwe dinerin. Yanî hevalê me jî ji me re dibin mînak. Yanî ka hevalê me were bêje ji me re ka ez xwînê didim ka tu tu jî were ka em hev re xwînê bibexşînin. Hînga em nabêjin na yanî heval jî pir muhîm in. Dibên hevalê xwe ji min re bêje ez bêjim tu kî. Erê rast e. Gelek gotineke gelek rast e mamoste. Mamoste te behsa pitikan kir ya ma dixwazim hevkî ser wê meselê bêtir biseknim. Lewra qezayên malê piranî tê ser bebekên biçûk pitikan. Ser ocaxê ne wisa. Û balkon mesela gerekî talûke ye mamoste cana diçin mixabin bûyerên wilo jî diqewimin ji balkonê dikevin. Bilind be yan derî bira girtî be çunkî zarokê biçûk nizane. Here xwe bilind ke dibe ez li ew kê birênim tera dibe. Zarok tiştek wisa ye mamoste deqakê de li ber çavê însanan hûn dadibin yani ecêb in pir lez hereket dikin. Ji xwe wextê radibin ser niga meriv wan nikare bigire di malê de. Mesela piranî jî aneka temaşevanên me jî bera bêtir bala xwe bidin ser vê meselê jî televîzyon gelekî muhîm e mamoste. Yanî televîzyon dibe di warê de bê montekirin wekî din dikeve ser zarokan ne wisa mamoste ew jî dibe gelek talûke ye dibe sedema qezayan di malê de. Her wekî din mamoste di. Gerek qeza beriya ku çêbe. Beriya ku çêbe em riya qezayan bigirin mamoste. Mamoste me hêdiyê di bernama xwe bi dawî bikin. Behsa mudaxaleya ewil dikin, behsa tenduristiyê dikin. Mesela di nexweşiyan de me Covidê de jî me dît her kes maske bi kar anî. Lê dîsa nexweşî belav bû mamoste. Maske çiqasî giring e di nexweşiyan de? Aneka mesela Wextê em diçin cihê karê xwe jî mixabin li wira jî nexweşî belav dibe. Gelek hevalên me mesela niha maske têdin ber devê xwe lê dîsa ev jî ev yanî baş e ne baş e tam nizanim. Vêga maske maske nişî dan zaf in. Hinek in cerahî maske jê re tê gotin. Cerahî maske dilopkê ê ku min got flûtke partîkulerî daleqan didim ew kê li hewa. Hew ê ku hewa de dimîne. Ê heye diçine metreyek û nîv. Wana qet dikire nayê bikevine nava. Yanê wî şobe şobe demsalî fisa nayê ku here okê. Wî dikire. Lakin hinek nexweşî ne bi hinê derbas dibin. Jê jê piçûktir in. Bi metro diçine pêş. Bi 5 metre, 10 metre, heya 15 metre diçin. Vaka vaka tuberkuloz. Vaka covid. Tiştê wisa bi riya bêhnoke derbas dibe. Vaka mîrktok. Ew jî bi rêya bînoke derbas dibe. Ji bona vî ev kê maske, maske N95 jê re tê gotin. Pir piçûk e ew kaneka. Wî wexta vî maskê Bikar bînî. Erê dev û pozê xwe pê bigire ev kê nagire. Nayê girtin yani. Vê wan nexweşiya nayê lê ku derbasî însanî bibe. Gelek spas dikim mamoste. Ez spas dikim. Ji te sewal bikim em ê hêdî hêdî bernama xwe biqedînin. Herî dawî tu dixwazî çi bêjî mamoste? Ser mudaxeleya ewil Li ser xebatên heyva sor tu dixwazî çi bêjî mamoste? Vêge şair kê Îranî heye, gerçî em jî wî nas dikin, dibê Avr, Awr, Awr û Bat, Ba, Awr û Ba û Mah û Xurşîd û Felek derkar in. Daîm dixebitin. Roj dixebitî, heyv dixebitî, baran tê, ba tê. Ta tu nanî bi kef arî. Ji bo çi ev tev dixebitin? Ji bo ku em kefik nan kar bikin, em bigihine qismetê xwe û bi xeflet nexorî û wîna nijê em bi xeflet nexorin. Îca heqîqeten lazim e em qîmetê ciwanîtiya xwe zanibin, em qîmetê siheta xwe zanibin. Ku em qîmetê jiyana xwe zanibin, qîmetê siheta xwe zanibin û qîmet bidine hevalê xwe, wê civaka me jî salan bî. Her kes wê destê xwe avêjî êdî. Huzûra me jî hê wê bêhtir bî. Ji bo vê yekê em dixebitin înşallah. Saet xweş mamoste mala we ava ez jî gelek spas dikim. Ji bona ku Wî jî mamoste karin gotineka yê dawî Ji bona ku însan xwe ji enfeksiyonan biparêze ez ê tiştekî pir kurt ez ê bêjim. Kerem bikin. Destê paqij yani bira destê xwe beriya xwarinê ava paq ava paqij û sabûn bira bişon destê paqij ava paqij bixwe. Xwarinê paqij bixwin, hawîdarekî paqij, hawayekî paqij, înşallah bi enfeksiyonê nake. Gelek spas dikim mamoste pisporê enfeksiyonê Doktor Tarik Irmaz. Gelekî kêfxweş bûm mamoste ji bo agahiyên te, ji bo mêvantiya te gelekî spas dikim. Serokê Heyva Sor yê Batmanê Doçent Doktor Davut Okçu. Mamoste tu îro cara ewil tu bûyî mêvanê me, ez gelekî kêfxweş bûm, gelekî memnûn bûm. Gelek agahiyên girîng em ji te stendin, gelek spas dikim. Înşallah gelek caran jî tê bî mêvanê me. Mala te ava. Stranbêj Emrullah Manas, Mamoste gelek spas dikim ji bo stranên te gelek spas. Muzîkjen Alî Ekber Ergün, muzîkjen Haluk Devrim Keskîn gelek spas dikim ji bo stranên we. Belê temaşevanên hêja em ê dîsa sibê saet deha em ê li vir a bendawe bin. Heta wê demê bimênin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we. Erê keçikê tu were nazikê tu were Erê keçikê tu were nazikê tu were Tez kuştim helendim çi bêjim ji te re Tez kuştim helendim çi bêjim ji te re Tu were tu were hey hey. Çend sal e li hêviya te, li hêviya dîtina te. Çend sal e li hêviya te, li hêviya dîtina te. Erê keçikê tu were, nazikê tu were. Erê keçikê tu were, nazikê tu were. Tez kuştim helendim, çi bêjim ji te re. Tez kuştim helendim, çi bêjim ji te re. Tu were, tu were, hey hey hey. Erê keçikê tu were, nazikê tu were. Erê keçikê tu were, nazikê tu were. Tez kuştim helendim, çi bêjim ji te re. Tez kuştim helendim, çi bêjim ji te re. Tu werey, tu werey.